Êvara we bi xêr, birêz bînerên bernama Rojeva Rojava hûn tev bi xêr hatine. Îşev dîsa em bi bernameyekî têr û tijî wek her gavî û bi du mêvanê xwe yê hêja em bi we re ne. Mêvanê me yekî jî Doktor Mehmûd Osman e ku we gelek çend carekî di di vî şaşî de li vir bûye bi me re li bi bi şîrovê xwe û bi têbiniyên xwe yê giring bi me û bi we re bûye. Her wiha îro dîsa birêz Ebdullah Gedo siyasetmedar ew jî îro bi me re ye. Pêşiya ku em derbas bibin vîdyokî me heye. Hûn her du bi xêr hatine ser seraser çava re hatine û hevalê min Ebdulbaqî Huseynî ku em hergav bi hev re ne ew jî bi xêr hatiye. Em tev bi hev re îşev xizmeta we dane. Belê pêşiya ku em derbazî bernama xwe bin, li gor sernivîsê me, li gor mijarên ku me hazir kiriye îro em ê li ser biaxivin, vî kurte vîdeoyekî me heye. Em ê pêşî gudariya wî kurte vîdeoyê kin û paşê birêz Ebdulbaqî Husênî dê mêvanê me carek din bi we bide naskirin û paşê em ê derbazê mijarê xwe bin. Belê carekî din hûn bi xêr hatine birêz Doktor Mehmûd Ebbas û Abdullah Gedo. Birêz Abdulbaqî bi kerema xwe carekî din mêvanê me bide nasîn û paşê em ê derbazê ewkê xwe bin. Belê spas kek Mîrza hûn bi xêr hatin mêvanên ezîz mamoste Abdullah Gedo her wekî jî hevalên hêja Doktor Mehmûd Ebbas. Mêvanên ezîz bi navê Çarpel Medya û Peyv TV em xêratinê bo teva dikin. Ez ê her du mêvanên ezîz ez ê hinekî kurte jiyana we ji we re bêj ji we re bêjim da ku hûn baştir wan nas bikin. Doktor Mehmûd Ebbas ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, xwendina xwe ya sereke li Şamê Zanîngeha Şamê beşê cografya tewa kiriye, paş re çûye Ukrayna li wir macistêr di warê cografya cografya stendiye, piştî wê jî berê xwe daye Mosko dektora yanî diploma herî mezin dektora di cografya ekonomî de an ya aborî de sala 1988 li zanîngeha Mosko tewa kiriye. Ew yek ji dameziran kesê ku damezirandine Encûmena Niştimanî Kurdistanî Sûriya a ku navçeya wê li Washington bû 2006 wê demê ew yek ji kesên ku damezirandin. Her wekî dî jî cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Wek ku hûn dibînin jî gelek gotara dinivîsîne bi gelek zimana. Gotarê wîn di malperên Kurdî de û di rojnama de belav dibin. Wek ku me got bi gelek zimana zimanê Erebî, Kurdî, Îngilîzî û hin cara jî yê berê bi Rûsî dinivîsand. Çend pertûkê wî henin lê mixabin hîn ne çapkirînin, berçapênin. Wek ku me got bi gelek zimana jî dizane û ji sala 1991 li Amerîka bi cî dibe. Ev doktor bi kurtayî me jiyana te got eger tiştekî zêde li cem te bi paş te dikar lê zêde bikim. Spas dikim te silav kak. Belê mamoste Abdullah Geddo ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo ji dayik bûye sala 1964 a. Ewî jî xwendina xwe ya zanistî li zangoyê li zangoyê xelas kirî bekaloriyos di warê endezyariya elektrîkê an jî karebe wergirtiye wek muhendis wek endezyar. Ew bi xwe endamê komîta siyasî ya Partiya Yekîtî ye a Kurdistanî. Îro partiya ew jî partiyek mezin e nav Partiya Tevgera Siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Gelek gotarê wî jî henin, ew jî nivîskarek e. Gelek gotarê wî di warê çandeyî û warê siyasî de bi gelemperî ser rewşa Sûriyê dinivîsîne û bi taybetî li ser rewşa Kurdî. Ew endamê Komîta Birêvebir ya Rojnama Yekîtiyê ya ku bi zimanê Kurdî derdikeve dijî ji alî partiyê ve. Wekî dijî endamê endamê di heyeta siyasî ya Koalîsyona Niştimanî ya Sûrî de û nûnerê ENKSê bû, nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya bû di di koalîsyonê de û nûnerê wê bû carekê karê wî wek berpirsê berpirsê partiyan di wê koalîsyonê de bû û cara duwemîn an jî ana berpirsê bîroya lêkolîna a stratejîk a lêkolîn û şêwermendiya stratejîk ya koalîsyonê ye koalîsyona an jî opozisyona Sûrî li dijî rejîma Beşar Esed. Mamosta Abdullah ez bi kurtî me bi kurte jiyana te got min zager tiştekî zêde jî cem te tu jî karî lê zêde bike. Ji mêvanên ezîz bes mala te ava bes kovara yekîtî Kurdî û Erebî her duayî bes ev tenê. Newlo ha wala wê got Kurdî tenê ede baş. Baş e mamosta Belê hûn carek din hûn tev xêr hatine ser sera ser çava. Em hema yekser em ê derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me yê ewil bandora şerê Îsraîl û Hemasê li ser Sûriyê bi gelemperî û li ser Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Em ê li ser wî biaxivin. Em dizanin îro tam yek mehekî şer temam bû ku heftê mehê de dest pê kiribû, îro jî heftê mehê ye. Yek mehekî bi ser ve derbas bû. Di vî mehê de gelekî tiştên siyasî di nav ewkên dewleta de hatin gotin, tê axaftin û her wiha germ e û berdewam e jî. Elbet di nav şer de dê dê ku ku şer bikin dê dê di ewkekî wisa de ê ku herî zirar dikişîne xelqên wan her du aliyan e di nav dewleta de, di nav Ew qada ku şer çêdibe. Her du alî jî xelkê wan mexdûr in. Lê bi rastî ev şer çima dest pê kir? Çawa dest pê kir? Mantiqa wî çi bû? Meriv gelekî şîrove hene li ser wî. Hinek jê dibêjin wala eva bi zanistî çêbiye çi ye İsraîl û hema Hemas bi hev li hev kirine gotine şer çê bikin belkî tiştekî derkeve. Hinek jê gelek xelkê din jî tiştê din dibêjin û dibêjin Îran heye tê de û der û berê ku ku piştgiriya Hemasê dikin ewana jî tê de ne. Lê em ê em ê ber bi berfirehî viya biaxivin Hinekî dewlet alîkariya Hemasê dikin û bi giştî Ewropa û Amerîka û ewên din jî piştgiriya Îsraîlê dikin. Belê doktor em anha werin ser esas mijarê bi dîtina te ev ev şer çima dest pê kir û çawa dest pê kir? Yanî sebebê wî mantiqa wî çi ye? Silav û rêz dubara ji we re kak Abdallah, kak Payêmanî, Rza, bînerê delal re. Bi rastî axiftineke gelekî ferah em hewser bikin zê hawre kim kurtî bêjim. Di warê stratejî de wextê ku em ho lê meyzênê gelekî ferah e. Ez bawer dikim dewletê giring li pişt wê sekinîne û bi taybet Rûsya bû. Ser li gor bîr û baweriya me û fişara li Ukrayna gelekî tadarî ke di warê ekonomî de di warê leşkerî de li ser Rûsya dihate kirin û lazim bû anîke dî şer de vekê belkî zordestiyê ser xwe kêm bikê. Û ez bawer dikim yek ji wa projeyê wê na Bi proje me dî dest pê kir teban ji bo şer vekê neçû serî lê projaya Seya Emîn ew Îran tehf da ji bo nî ku şerekî mezin di Rojhilatî Navîn de veke û bi taybet piştgirêka Îsraîl Filistînê yek ji wa herî giring û karî bû di wê re çorçovê vekê. Yani ez xwe dimeyzînim di warê stratejî de Îsraîl dûva afwan Rûsya dûva bi taybet wextê ku bê Rûsya ne manayê Rûsya bi tenê ew Rûsya di warekî stratejî de girêdaye bi Îranê bi Sînê ve hinek dewletê dî ve ye ku dikevê hembêza em bêjin dewletê giring de weke NATO û dewletê peymanî yê di nav bi Amerîka re. Di warê tektîkî de em holê meyzênê Ez dimeyzênim ino Îran dixwest serdestiya el-mehwer el-muqawema wextê dibêjin bi erebî dibêjin mehwer el-muqawema dixwest serdestiyayê xweşik bidê xuyakirin ino ew vêje pirsgirêka Filistînê ji destê ereba dirxistiye û destê wê de ye. Ev hêzê wê na milîsiyatê wê na yê ku li herêma Rojhilatî Navîn dixwaze dixwest bidê xuyakirin ji wan re û ew her tim piştgirtiya wan dike wê pirsgirêka Filistînê jî ke yek ji wan pirsgirêkê girîng e ku Îran li pişt sekinî. Bes di diwarê te divê wixa ev çima ev pêk anî ez bawer dikim ew emeliyan ew gavê nêzîkbûna ku di navbera dewletê Ereb de çêdibû di bin fişara Amerîka de bê yan di fişara Amerîka de bê û bi taybet nêzîkbûna ku hayê wê hebû ku nêzîkbûnek di navbera Siûdiyê û Îsraîl de çêbê. Ev nêzîkbûn bandora xwe li mehwer muqawemê dikir û bandora xwe jî kir pêşgirêka Filistînê dikir weke ku Amerîkî û Îsraîl ew dixwazin heye çêbûbana. Ji ber wê jikê ne weke ku Îran bixwazê. Ez bawer dikim ev ev tehevdan ew dikarê bê bercewendiya Rûsya û Îran di vir de giha hev ku vî şerî vekê. Bes di bin warê dî de di warê bercewendiya kesayetî de Îran çima vekir. Ez bawer dikim ji ber ku pişt yanî bandora dorpêçkirina ekonomî li ser Îranê gelekî giha wata kî ku hundirwê ekonomîke jiyana milet gelekî wêran bûa. Yanî nema dikarê alîkariya milîsiyatê xwe bike li derve, nema dikarê hundirwê xwe ji bimeşînê ditirsa û pêşerojê de heka yanî opozisyona Îranî gelekî bilind bû, nikaribê pêşiya wê de di warê ekonomî de bisekinê. Ez xwe dibêjim ino ev jî kê weke fişarekê bû belkî berdê ser Amerîkiya ew têkiliyê got pê re dihate kirin, geftûgoyê dihate kirin ji bonî mifeelê newewî, ji bonî dûrpêçkirina got ser xwe kêm bike. Ez bê ev jî ket kevê wî watayê de. Yanî te dimêzênê gelek Qizincî di vî warê yanî di vê de dixwestin bên bikirin lê ewana nedihat baweriyê ku ino belkî Amerîka heta vê demê heta vî warê ha piştgirtiya Îsraîl bike yanî weke ku leşkerê xwe bi gurî bişênê li Rojhilatî Navîn ewana nedikete vê wetayê de. Di vir de ez ez yanî tiştê piçûçkî diyêm nabînim teban wextê ku mesela Hemas çi qizincî jê kir Hemas Ke kesayetiya xwe dixwest xwe derxê ser meydanê û ew berpirsyarê miletê Filistînê timam ye ne hêdiyê Mehmûd Ebbas û dewleta ya ku li Ramalla ye. Yanî xwest xwe bidê xuyakirin û çi giftugoyê ku soba bêne kirin ji bonî piştgirêka Filistînê gerek Hemas û Cîhad Îslamî Hemas bi şiklekî xas gerek ew li destê wê bê yanî xwe bidê xuyakirin û kesî dî wextê ku yanî Peymaniya peywendîna bigirê dê ji bonî pêşeroja Filistînê nayê kirin ila bê Hemas. Û teban eva ha berî niha ji kê Îsraîl û Amerîka di gelek cara gotibû ti cara em têkiliya bi Hemas re nakirin. Ev timame va kurtî ez va va dibînim sûcê. Belê belê gelek spas. Helbet di vî gotinê te de pirsên me hene lê ez wek destpêkê ji birêz Abdullah Gedo jî heman heman pirsê bipirsim wek kesekî kesatiyekî siyasî bi kîja çavê ya jî çi şîrovey ji bo vî pirsî dike eynî pirs ji bo cenabê te birêz Abdullah Gedo hûn çi dibêjin yanî bi bi Hemas bi çiyê xwe bawer bû û bi kîja hanî çû Tiştekî wisa dest pê kir ku bi bi destpêkê de lê de nêzîkê 200 kesî 250 300 kesî di wê de kuşt û hinek ew qasa jî revand bir eva eva helbet ew çirîskekî wisa bû ku dinya hemî li dij derkeve ne ku û ê ku piştgiriya wî jî dikin nikaribin ku piştgirî bikin bêjin wala em piştgirin jî heta Îran Îran sê car sê car sond xwar got haya me jê tune. Îca cenabê te çi dibêje? Êvar baş, silav û rêz ji hemû bîner û guhdara re û karmendê evê programê re êvara we teva bi xêr be. Wela ez bê belkî Doktor Mehmûd baş ronî kir yanî ser. Sedemê vê êrîşa Hemasê nizanim eger ez ê hinekî hûn derfetê bidin ez ê belkî nizanim wextê we çilo yê yanî belavkirina demê çawa yê belkî tiştî giring meselen bandora wê çi bû karvedanê wê çi bûn ez nizanim ê wext ji wê re hebe tune bî ca ez nizanim yanî. Tamam tamam. Ez jî tevlê dibim yanî Hemas wek yanî tevgerek leşkerî berî her tiştî û ji xwe yanî olperestê bi dîtina me bi dîtina me ji xwe roja ga Hemas çêbû qelsbûnek mezin ket tevgera siyasî Felestînî de kêm zêde yanî karîbûn em bêjin jiyanekê biborînin tevî yanî neteweyên yekbûyî yanî ew tiştê ku emze bûbû mafê gelê Felestînê li gorî neteweyên yekbûyî heta ana negiyabû jî lê ez dibînim yanî Hemas xwest dike ji xwe re wego derfetekê bibîne em bêjin bi kurdî mêraniyekê bike û tiştekî jî nişkê bike ew êsîrê wê li cem Îsraîlê karibe vegerîne em ez behsa Hemas ana dikim û wek lehengiyekê jî navê mêraniyekê jî bi dû xwe xîne helbet gêtibê yanî ew dirasatê zêde ana belkî hîn pêda nebûne helbet wê li pişt hebin Îran bi kêmanî ê gifêdê jê dikî Îran Rûsya karibin meselen xwe bînin holê Îran Îran bi taybetî û pê zanin têkiliyê got navbera Erebistana Siûdî û Îsraîlê diçê dibû baş li pêş diçû wiha jî hemû dewletên Erebî gelek dewletên Erebî bêtir yên Kendavê û ew têkiliyê bi Îsraîl re çê dibûn di bin navê tetbî'ê de helbet yanî ne li gora dilê Îranê dihat û ew îtîfaqa Îranê û Emrîkî a newewî jî li erdê mayê yanî dixwest yanî dikeve berjewendiyê wê de bi kêmanî lê tiştê go bû tiştê go bû bi me yanî ket xizmeta gelê Felestîn de ket xizmeta Munezemeta Tehrîr Felestîniyê de ez dibêjim îro yanî Îranê dixwest belkî ana ji xwe re istismar bike karibe dext û fişarekê bike li ser Emrîkana karibe meselen li Sûrî karibe wa hinekî ji cihê petrolê derxîn li Sûrî ew çavkaniyê petrolê bibe yanî ji hesabê Îranê re bê ji ber vê hûn zanin pê 50 milyar dolar dibêjin Îranê li Sûrî xerc kiriye û ev 50 milyar dolar li Sûrî tune ye îro Beşar el Esed miflisê di warê siyasetê dijî û di warê malî dijî. Wekî di yanî derfetekê didi yanî em bêjin karvedanê evê êrîşa Hemasê rejîm li ser Sûrî meselen rejîm û Rûs Birêz Abdullah Gedo em ê werne wê derê em ê werne wê derê tê were wê de baş e de baş e ez vî pirsî ji birêz Evdilbaqî jî bipirsim paşê em ê derbazê wî ya lê bin mamosta Elbaqî yanî hizra Hemas ji bo vî êrîşî ji bo vî şerî çi bû? Yanî sebeb çi dixwest ku dixwest çi bibe ku ku dest bi vî şerî kir? Belê. Belê bê guman her du hevala jî tiştin baş anîn ziman. Tiştin baş anîn ziman. Lê belê Hemas jî dixwaze wek her du hevala jî got navekî bi xwe bi xwe bide. Û ew jî va li holê ye û karekî baş dike û karekî ji bo Filistîniya dike û ji bo kesên girtî li cem Îsraîlê ew dibêjin dor 4-5 hezar kes girtî li cem wan in û karekî lê mixabin yani ez karim vê bêjim Hemas gelekî ev mesele berçav nestend ku pêşeroj wê çawa çêbibe. Kêmanî nimûneyek hebû 2006 dema ku Hizbullah hewldan da ku du eskerên Îsraîlê birevîne û Îsraîl çawa reaksyonek mezin kir ku bingeha dewleta Libnanê herifand. Yani gerek ev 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 dîmen Hemas têxise ber çavê xwe. Yani nema tê qebûlkirin wela tu tu derbasî welatekî bibû tu xelkê wê tu birevîne û dawî tê bêje de ka werî em ê danûstendinê bikin ez ê va xelka bidim te li hemberî got ev qas girtiyên min cem xwe berde. Yani ew mantiq nemaye. Ji ber vî hawî ev reaksiyona mezin ya ku Îsraîl dikir li dijî Hemasê bi rastî yanî gelek dewletên Ewropî û Xerbî dibêjin heqê wê ji ber karekî teror kir vê Hemasê, karekî nebaş kir. Ev reaksiyona. Îsraîlê li dijî wê heqê wê heye û ew wa dixwaze dixwaze Hemas tune bike. Ti carî Hemas yanî heger hizrek wê heba siyasî û nerînek wê stratejîk li pêşerojê hebana gerek ev kar nekirina. Karek heke bikirina jî bi rengekî dîtir bikirina ne bi vî rengê hovane ya ku navê DAIŞ anî ser xwe. Lê belê wek ku hevala Herduka jî got yanî ew ecinde ye ew ne bi serê xwe ye. Ecenda ku yanî yê herî fêde ku giha wî di vê meselê de Rûsyayê û şerê Rûsya bi Ukraynayê hinkî wek ku dibêjin barê wî sivik kir, gelek ew nema nûçeyên ku li ser Rûsya fokus gelek hebû nema ew heye. Wekî dijî Îran xwest qezenckê bike bi rengekî ji renga da ku ew jî ji wê tengaya xwe ve derkeve û karibe ew û Amerîka îro dibêjin ew Amerîka di bin maseyê dikarin hinek danûstendinê bikin ji bo wek barê wê giran nema giran bibe wekî dî jî ew perên wê yê hatinin girtîn bên berdan dîsa bidin wa yani ew xwe yani va kesa bi kar tîne yani Hemas bi kar tîne Hizbullah bi kar tîne ev Heşd Şe'bî bi kar tîne li Iraqê wekî dî jî ev grûpên nû Fatimiyûn û Mizaçi Ev ê kesên li Sûrî wa bikar tîne ji bo berjewendiyên xwe yî yê stratejîk yên niştimanî yê Îranî. Belê. Belê gelek spas. Birêz Doktor ez dîsa tême ba te. Yanî Îsraîl nizanbû yanî îstixbarata Îsraîlê ku tê behskirin di dinyayê de îstixbarata herî giring ku haya wî ji wî, ji nav welatê wî, ji dewleta wî, ji der û dora îstixbaratekî zaf bi qewet e dibêjin. Lê ev îstixbarat vî êrîşa hay ku ku Hemas li ser wan kir, gelo tu tiştek haya wan jê tune bû? Çawa dibe Hemas biçe bavêje ser festîvalekî û ji wê 200-300 kesî bikuje û car din bizivire û 200-300 jî bi xwe re bibe. Yanî ev îstixbarata ew kê ku ku behs dikirin ew qasa bi qewet û me tev jî digot em tev jî me wisa digot digot îstixbarata Îsraîlê yekeme di dinyayê de lê piştê vî bûyerî me dît ku ew îstixbarat bi qasê ku dihate gotin bi qasê ku me fikir dikir bi qasê ku dinya fikir dikir wisa derneket. Hinek kes wisa dibêjin, hinek kes jî dibêjin ji bo wî hinek kes dibêjin wela haya Îsraîlê ji viya hebû bi zanistî deng dernexist. Bi rast min dixwest vê bêjim kak Mîrza. Bi rast dixa di axiftin hena berî ku ez raya xwe bêjim. Yek jê yek jê dibêjin dibê Taban belkî planek indirekt bû Îsraîl rê vekir ji bonî sûcekî peydekê ji bonî li Hemaş Hemas ji hilênê ji ber ku niha propagandeke gelekî mezin di nav bi taybet nav ehlê Xeza de bela dibû digot ino Hemas nema partîtiya Hemas fikra yanî dixwestin bidin xuyakirin îno miletê Filistînê bi fikrê Hemas dike ne Hemas nema kar dike weke partîkê dixwestin weke Fetih ji sahê hilênin wa partiyê dî hilênin ino îro mîjoka miletê Filistînê mîjoka Hemas dimeşênê dixwest vê propaganda Îsraîl ev rê vekir ji bonî derbekê li Hemas bixê divê binha jî de yanî di alîkî dî de gelek dibêjin dibê in ne bes muxabaratê Îsraîl bes heta CIA ji kê tê de dî feşiliyê yanî ji ber wilo ji kê axiftin hate kirin ino Îsraîl di mearekê de xisirî meareke qezawa roja ewil û diduwa 1400 hate kuştin 1500 200 240 teqrîben hatiye esîrkirin evna weke dine xuyakirin di warê leşkerî de di ino Hemas efwan Îsraîl xisiriya û di vê de de taban CIA bi xwe jî tê yanî muxabaratê Amerîkî bi xwe jî tê tê de kine bandor. Lê li bîr û baweriyê min de ez bawer dikim ji ber ku Îsraîl giha bo encehîke gelekî bilind ne di wê warî de bi ku bawerkê ku nû yanî çi munazamatê Filistînî be ya Hizbullah be ya mîlîşyatê Îranî bin wê curetê bikin ku êrîşî erda coğrafya Îsraîl bi xwe bikin. Yanî ev na bi taybet di fitra hekmê Netanyahu de gelekî ev mewce derket ji ber wê jî di dimêzênê sostbûnek em ê bêjin di parastina leşkerê Emedî Îsraîlî de çêbû heta em weke ku em dizanin mistewtanatê Îsraîl temam jî kê çek û ewna di cem wa de heye. Yani jî ew jî xwe diparêzin. Lê hemî jî pê wextê ku em bêjin wela mesela İsraîl rê ji war vekir bû ma gelo eva mistewtana jî nikaribûn xwe biparêzin. Demeke ku gihabûne wî warî behwer nedikirin ku inu êrîş bi erda wê bê kirin. Ewana her tim dizanî ku mîçî wî mûşkin êrîş dikin hinek şarena de celdena de kuştinekê dikin lê ku inu leşkerekî wilo wê wê qewetê welê bê êrîşê hicûm bike û bikuje ewana behwerî de. Ez bawer dikim li vê derê li gor bîr behweriya me İsraîl di marekê de xisiriye bes heta niha dixwaze bidê xuyakirin Netanyahu bi taybet îdara Netanyahu bidê xuyakirin inu inu ew wê di şer de wê birabihê. Di şerê çekde yanî şerê ku yanî stratejî de pêşerojê de çilo Hemas ser sahê hilênê piştgirêka Filistîn bike weke piştgirêka ku ew dixwaze ne weke ku Filistîn dixwaze piştgirêka meselen wextê ku reya xwe ji navdewletî de dê xuyakirin çawa bi lazim e serrast bibe ev ê navêje di vî şerî de ez bawer dikim belkî yanî İsraîl ser bikeve lê xalek di vir de heye ino ino Heta çiqasî heta çiqasî ev yanî çi ev weke dibêjin xalê hay ku hatine gotin İsraîl divê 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 planê de ye çavê xwe jê girtiye ji bo dî êrîş bê kirin heta çiqasî wê bimeşê ya wê bi ser yanî alemê qebûl kê vê tiştê ev na ez bawer dikim ser propaganda navdewletî dimînê tu dimêzênê heta niha ne dewletê ereba ji behsa vê tiştê ha dikin. Û ne dewletê dî bes hinek nivîskar behsa vê vê axiftinê dikin lê bi şekleke am dibêjin û yanî heta Hemas û ma Hemas û wana jî da xuya kirin û heta vê êrîşa ha ne qiyada siyasî pê zanîbû heta Îran jî pê nizanîbû bes digot sê çarek tenê feqet ji qiyada yê quwatê eskerî yê Hemasê tenê pê zanîbûn ji ber wê jî ev nûçe derneketibû ser sahê kesî pê nizanîbû yanî. Wisa wisa dibêjin lê lê Çend roj berê ew ê berpirsekî Hamasê daxuyanî da got got haya me teva jê hebûye. Ne kak ez jî ez jî bi te re me serê sedî ez karim bêjim not yanî ne bes Hema qiyada Hemas pê zanîbû ev plan ji cem Îranê hatin xwendin û hatin nivîsandin û heta islûbê eskerî got pê rabûna ew Hemas quwatê Hemasê got têne deribandin bi aliyê Îraniya ve xweşik hatine deribandin Yanî kî Hemas karî 1500 mişkî di rojekê de bipeqînê bê gona Îran li pişt bê û heme hazir kir bê jê re ev tiştekî normal e yanî wextê gon bikevine ser mîjokê û kê gotiye yanî kes çavnêrekî siyasî xweşik yê golê mezenê wê xweş yanî xweşik û bi zelalî bêjî. Gelek generalê Amerîkî eştixaliya ha got yanî gotin Îran bi taybet heta wextê roja ewil derketin got Îran ne di nav şer de ye lê destê di piştî şer de ye. Ewa nedixwest bê nav şer de ye ji bo nî gotî aniya şer bi Îranê re mubaşir nevekin. Ne got û nizanin bi Îranê. Ev ev axiftina vê ce siya diplomasî siyasî di nav hev de ye ya ya muxabarata ye dibê Îran ne ne li di nav de ye lê bi destê wê di pişt de ye. Demeke ku xweşik dizanin plan ji ku dê hatiye piştî ku şer roja ewil yanî hate kirin. Belê, belê gelekî spas. Ez biçim ba mêvanê xwe Abdullah Gedo, ew jî di awakî bi aliyê siyasiyê eger ew bikaribe bersiv bide. Belê sê roj berê Nasrallah bi xwe derket got, got ewilê digotin haya kesî jê tune çend îstixbaratê di nav Hemasê de wî karî plan kirine û xwestine biçin du sê wek birêz doktor jî got biçin çend hebekî ji birevînin bên mexsed çavtirsandinekî bidin lê sê roj berê sê roj berê Nesrallah derket beyanekî da di beyanê de dibêje haya me hemî aliyên siyasî ku di nav Hemasê de ne haya hemiya jê heye tê wî maneyê ku Ewan aliyên dewletên ku piştgiriya Hemasê dikin ê wek Îran û ê ê din a Rûsya û ya jî Sûriye û filan û bêva. Haya wana jî jê hebûye. Li gor ku haya wan jê hebûye gelo ewana çaverê nedikirin ku ku bi bûyerekî wiha dê tofanekî were ser wan û ser xelkên din? Nasrallah got haya me jê tune bû wek Nasrallah. Lê bêguman haya serkirdeyê Felestînî û Hemasê bêguman jê heye yanî. Bi me Hemas nizanîbû ku wê navê kiribû Tofana Eqsa lê ez dibêjim bû Tofana li dijî Hemas. Bi me hayê wa jê tune bû ji ber ku ne yanî ne bi derûra ew siyasiyê hev qeysî zanebin ew ramyarê hev qeysî zanebin kesnî oldar in di bin navekî de ceger tînin xwe xwe ew mêrxas dikin lê bi me yanî man ji Hemas re nema. Hemas wek tenzîm wek rêxistin nema û tiştek navê ana doktor got tiştek navê fikra Hemas tune. Fikrekî dînî heye ew jî yek ji tenzîmatê Exwan el Mislimîn a. Ez dibêjim yanî ji xwe Îsraîl Îsraîl dewleteke hûn pê zanin yanî Reîsê Îsraîl muhasebe dibe li ser fesadekê, li ser ewekê li dewletê wek Îsraîl û wek Amerîka nabihaye wa ji vê meselê hebe yanî ev muxamera hev qeysî mezin hezar însan bê kuştin nabe yanî ev nazariyet li muamerayê belkî hinek xwe pê qane bikin lê Hemas hayê wê jê heye û dibe gihayê Îran jî jê hebe lê bi me ne Îran û ne Hemas nizanîbû wê karvedanê wê di vê asta bilind de be. Ez dibêjim bêtir ket berjewendiyê hêzê orte, hêzê mu'tedil û hat naskirin yanî wek kerem kir ana hevalna da xuyakirin yanî Îro Hemas di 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 ragihandin û siyaseta navdewletî de tê hesêb karê wê li ser karê DAIŞ'ê yanî 1300 insan di yek rojê de sivîl yanî kêm zêde hayê muxaberatê Îsraîl jê hebe ez nabe hayê muxaberatê Îsraîl jê hebe yanî Her kesek ji me kare derbasî bengekê bibe û êrîş bike û yekî û dudwar wan dera şiqama jî li waxîn û çend pera jî rajê lê gelo wê karibe derî derbas ke û bigihîne malê wa pera. Ez dibêjim mesele bi vî rengî bû. Ez dibêjim Hemas û Îran û teva jî berjewendiyê xwe û ew plan û xweşik nizanîbûn bipîvin. Ez dibêjim gelekî şaş çûn. Rast e gelek zirar li sivîla û li zarok û jin û yextiyarê Felestînê hat û helbet em Em bi mafê mirova re ne li ku be, lê ez dibêjim wê derbasî berjewendiyê dewletên erebî bibe û derbasî rêxistina yanî rizgarîxwaza Felestîn Munezema Tehrîr Felestîniyê bibe û a ku gelek ziyan dît wê Hemas û kesê wek wê bi yanî ew partiyê Îranî Hizbella û Hûsî û ê di ez dibêjim wê dinya bû roja piştî heftê oktoberê û piştî heftê oktoberê. Kerem. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî vî pirsî bi awakî din ji cenabê te pirsim. Gelo ew dewletên em bêjin Hemas ew kêwiyê şer ku ew qisa zêde bikaribe bifikire dinyayê şîrove bike quwetên ku ê li pişt wî ne û ê ku li Îsraîlê re ne wana belkî nikaribe hesaba wî tiştî bike ku ku ev qesa şer bi ser ve giran bê û hema hema bibêje bê dê bibe sebebê ku ew li holê nemîne tu dengek wî nemîne ji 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 ew kê rabe. Êca Îran hesaba vî tiştî nedikir. Rûsya hesaba vî tiştî nedikir ku li pişt wî bû. ku piştgiriya wî karê dikirin û li gor cenabê dixtor dibêj Çîn jî ji dûr ve belkî piştgiriya wî dikir. Evana evana ku em dizanin di nav şer û nav ewkên siyaseta dewleta de ê dinyayê de xwedî îstixbarat in, stratejîk in, aqilê wan ê zêde heye, mezin heye, fireh heye. Ewana hesab nedikirin ku ev tişta wiha bizivire bi ser wan ve. Belê bêguman wê ev tişt hebe lê belê wek ku em tev dizanin dema ku 11 Eylûlê bûyera mezin li li Amerîka çêbû çawa Amerîka hat rejîma rejîma Taliban li Efxanistanê ji kokê rakir û rejîma Hafez navê çi ye Saddam ji kokê rakir. Ev ev mentalîtêt heye li cem însanê rojavayî cîhanê yanî cem xerbê li cem Amerîka û cem Ewropa ev heye. Îro li cem Îsraîlê jî ev heye. Dema ku dijminek te hebe yanî her tim te aciz dike dikarî wî ji kokê rake. Lê belê di nerîna Îranê di nerîna Rûsya de ew ji war ne gelkî derd e. Yanî îro ro Belkî derd bi ji Îranê bi ji Rûsya ne derd ku hemî Hemas nemîne. Ji ber Hemas jî vedgere Ixwan Mislimî wek biraderê misilmanan bi nav dike û wek grûpek misilmantî zaten Rûsya jê nerazî ye. Jê nerazî bi rengekî îndîrekt. Lê belê. Îran bitirse. Îran bitirse ku heger hat û Hemas tune bibe yek car, wê dor were ser Hizbullah, wê dor here ser Hûsiyîn, ser Heşd Şe'bî, demek heme ev baskên wî biçûk, heke em bêjin va welata wê nemînin, wê bên şikenandinan, bên qusandin, ew wê pê nexweş be. Wê jêr giran be gelekî, ji ber vî hewyanê heme hewldanê xwe bide ku ew Hemas li ser nigê xwe bisekine. Erê belkî bê şikenandin, belkî eskeriyê leşkerî bê şikenandin, lê belê wek fikir heval na got ku fikrê wî nemîne, ew fikir bi bimîne. Ji ber fikir fikrekî îslamî ye. Mesela Ixwan Mislimîn, Ixwan Mislimîn an ji biraderê misilmana li cem me li Sûrî ji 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 ev sed salî teqrîben hen heta îro ro çiqasî rejîm wa dikuje wa tune dike lê belê ew fikrê wa dimîne. Wê fikrê Hemas bimîne bêguman. Heta jî hinek dibêjin yani ev stratejiyek di ana got xwînin hundirê bajarê Xeza an jî heme herêma Xeza dibêje her kes di hundirê Xeza de hemsawî yani ji Hemas e. Ew fikir xistine serê wa de. Yani em karin tişkî bêjin kelkî belkî bi darê zorê be, bi darê çek çekê be. Yani îro çawa mesela rêveberiya xweser herêma me ya herêma Cezîrê an jî herêmên Kurdî bi darê zorê xelk dikin apoçî wek xwe wir jî eyn bi darê zorê bi çeka hemî xelkê wir kirine Hemas. Ve ji ber vî hawî fikir yani dibe ku Hemas tune bêje bi mesela leşkerî lê belê wê bimîne wek fikir wê bimîne wê xelkê wê bimînin û karibe di pêşerojê de jî heger hat û îdarak zatî çêbû kar dîsa Hemas vegere ew îdare bike bi rengekî siyasî ne bi rengekî eskerî. Belê gelekî spas. Elbet meriv dikare viya bi saeta li ser biaxive. Em werin ser mesela xwe ya esasî ku çiqasa me ji nêzîk ve eleqedar dike, çiqasa me têşîne ya jî me dikenîne heye tê de. Ez ê biçim ba doktor dîsa. Birêz doktor di serî de Sûriye jî hindik be, hindik be jî dîsa dengê xwe derxist. Beramber vî ewkî roja ewil, roja dudu, roja sêya dengê xwe derxist lê paşê lê nihêrî ku tiştê ku ku li mal hatiye axaftin û bazar bi awakî dinê ye dengê xwe birî, dengê Sûriyê dernaye. Her çend Îran jî naxwaze ji wî alî ve zêde ewkê bîne were êrişê bîne were ser Sûriyê çim ji ber ku êrişekî ya jî hêzekî şerekî bi qewet derketiye. Di vir de di vir de helbet li li Rojavayê Kurdistanê em jî dijîn peşka wî hatiye gihîştiye me jî tê digihîje me jî em lê dinêrin li wê şer dibe Îran mûşeka davêje ser baregayên Amerîka wa dibe ku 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 li Hewlêrê ye û û li Rojavayê Kurdistanê ye derekî din jî ew nakin bi bi hinekî aliyan bi bi hinekî grûbên ku ji xwe re çekdar çêkiriye bi navê wan êrîşa dibe bi ser wan va. Rewşa rewşa Sûriyê di vî şerî de çi ye û her wiha Kurd çi qasa tê de ew kin mexdûr in ya jî dê tiştekî ji bo Kurda tê de hebe? Kak berî na ez dixwazim bêjim meyzîna dewletê Ereba û dewletê Misilmana hemî yê ku îro pêgirtiya dî hema ya Filistînê dikin gelekî ji wana xwe şik cide dikin di navbera pirsgirêka Filistînê û Hemas de. Di meyzînê hemî kesê ku îro behsa qediya Filistînê dike dixwajin agirbest çê bibe yanî yanî şer kêm bisekinê eleqel alîkarî ji herê de ti cara behsa Hemas nakin û ser Hemas naaxivin. Demeke ku ew piştgirêk yanî dixwazin bikina piştgirêkeke Filistînî Hemas ji holê hilên kes piştgirtiya Hemas û karê Hemas nake. Li vê derê Îran jî kê heme edewatê xwe xwest pêk bênê bes wextê ku Amerîkiya xweşik got wextê ku êrîşeke mezin ser ser bêsê wê çê bibê heta ser personelê wê ne yanî leşkerê Amerîkî çê bibê hingî ewîna xweşik hate gotin. Wezîrê dî berevanî Amerîkî got Beyt Admir Koçka Spî jî xweşik da xuya kirin û heta wezîrê derveyê Amerîkî jî got da xuya kirin soba çi êrîş tehda li leşkerê Amerîkî çê bê em Îranê nas dikin. Ev teheşudat weke dibê ev qa leşkerê Amerîkî ku hatiye Rojhilatî Navîn çi li Xelîc li Erebî bê çi behra Sor bê çi behra Spî bê û di bi hemîla tayara û yê pê re hemil vê dê hemil ne ji bo ne Hemasa û ne ji bo mîlîşyatê Îranê ye. Ji bo Îranê bi xwe yê wextê dewleta ku îro bikeviyê de. Ji ber wilo ji kê ez mêzênim wextê ku Îran Hizbul riya Hizbullah vekirman û bi taybet ji ber ku ser Sûrî daxivê tê xuyakirin tê axiftin nêzîkê 100,000 milîşiyatê Îranî di hundirê Sûrî de heye. Çi Fatimiyûna dî Zeynebiyûna û gel ber gelek navê dî hene yanî. Ev tima milîşiyatê Îranî ne bi aliyê çek ve bi aliyê aborî ve bi aliyê perwerdekirinê ve heme ev Îranî ne. Dikarê wa pêk bêne siba êrîş bike. Wextê ku siba dewleta Sûrî bi xwe pêk bêne heme kesê lê mêzîne weke edateke ti Îranî. Ne weke ku inu sulta Sûriye rejîma Beşar Esed e kar tênî. Ji ber wilo ji kê derba Îsraîlî ji ya Emîn wextê ku li du metarê her du metarê Sûrî xistin Şam û Heleb bi taybet nameke xweşik bû ji Îranê re û nameke xweşik ji rejîmê re û ji mîlîşyatê Îranî re. Ji siba wextê ku hûn bikevine şer de bê çilo li hez li Xezayê tê kirin wilo li wir jî wê bê kirin. Û ez bawer dikim Îran li vir de diçi tirsa ditirsê ku wextê ku siba Îsraîl nikaribê va parastina bike heya Amerîka vê cih leşkerê xwe pêk bînê. Ew sewarîxê Amerîkî jî bi xwe pêk bê yanî têne vegerin. Lê meyzêna heta roja îro ev mîlîşatê Îranî got têne têne karkirin dijê bêsê Iraq Amerîkî li Iraqê bê yanî li Kurdistana Başûr bê ya li Kurdistana Rojava bê. Di meyzênê nagevê wê wetaya ku leşkerekî Amerîkî bê kuştin. Ya bê êşandin. Yanî ew alîkariya Îranê ji war tê kirin nû bes weke gotî propagandeke bê kirin. Çi propaganda bidê xuyakirin ji Hemas re wela va ez piştgirtiya we dikim û çi bidê xuyakirin ji dewletê Ereba re nû ez serokê dî weke gotî Cebhet el Muqawema me. Yanî dixwaze vê bidê xuyakirin. Bes ji aliyê dî ve xweşik zanê û Îran yanî bingeha wê esasî çi ye? Wextê ku siba Amerîka piçek dûrpêç kirine ekonomî ser kêm bike ez bawer dikim ev qe milîşya tê wê bêne sekinandin. Yanî rûniştina talî ya ku Blinken bi Sûdanî re kir wezîrê serokwezîrê Iraqê re didmêziya serokwezîrê Iraqê piştî wê na roja dî bi tebt çû Îranê. Demeke ku Blinken namek ji Îranê re şiyandiye. Li vê derê îzan di aliya Îranî de ev êrîşê gotêne kirin êrîş na ez behor dikim weke propaganda bêhtir ji warê meydanî ve. Çi digihê miletê Kurd li vir? Ez bi xwe weke namekê dibînim û ji rêveberiya xweser û ji başûrê Kurdistanê weke hikûmet nayê xwestin û îro biryara xwe bidê xuyakirin çi li aliyê Îsraîl bê çi li aliyê Pelestînê bê. Jê nayê xwestin ne lazim e vê vê biryarê bidê. Be ji rewşenbîrê Kurd wa tê xwestin inu bidê xuyakirin inu hereka Filistînî bi şikleke am ti cara pêşgirtiya mila tevgera Kurdî nekiriye di dîrokê de. Heke bikeve navbera tevgerê de, tevgera Filistînî de û qediya Filistînî de mo karê ser miletê Filistîn biaxivê îro miletê Filistîn bo qurbaniya berjewendiya Îranî berjewendiya Hemasê wana. Bes milet taban dilê min hotê şî çi milet bê. Milet ne xwediyê beryarê ye, ne miletê ye ku dibêje dest wela ji vê qediya Kurdî me. Îzen hereka Filistînî herekeka ti cara xêrxwazî ji tevgera Kurdî re nexwestiye. Li vê dê wextê ku ji min bê xwestin ke insanek ez ti cara xêrxwaziyê ji hereka Filistînî re jî naxwazim. Ji miletê Kurd re dixwazim, miletê Filistînî re dixwazim, ez dixwazim fi'len dewleta wî çê bê weke ku dibêjin dewletek Filistînî, dewletek Îsraîlî, ez dixwazim jiyana wî xweş bibe, tedarî lê neyê kirin, ev kuştin gerek yanî ev kuştinaha ne gelekî cihê xwe digire, lê hereka Filistînî ne ew hereka ya ku ez karim piştgirtiyayê bikim. Di miletê ku yanî di pêşerojê de çi wê bandora xwe ev na taban Gelekî zehmet em ho vê axiftinê bikê ka wê bandora wê na pêşeroja Sûriye, pêşeroja Rojhilata Navîn timam çi bê kirin. Ez bawer dikim ke vê ne ketiye nav dewletî de wê ne hevsanî bim ho axiftineke halo bikê. Lê weke ku Netanyahu wextê ku got di destpêka şer de û Rojhilatî Navîn namênê weke berê, ewî ne ji cem xwe got teban. Ew bi tertîb axiftina ku bi Amerîkiya re kir, bi Ewropiya re kir û pişt ser bingeha wê ev axiftin kir. Ji ber ku ev axiftin berî niha beriya ji 10 sala ve ev axiftin tê kirin di nav dewleta de derdikeve welew ne di warekî resenî de derdikeve bes hem nivîsandin û hem xerîtan derdikevin ser sahê dibêjin Rojhilatê Navîn gereke bê guhertin. Ew Rojhilata Navîn ya ku sala 1920 û 1920 hatiye danî destê Brîtanya Fransa gerek ew bê serrastkirin careke dî yanî. Ev axaftina Netanyahu di wî warî de ye. Heta çiqas wê bandora xwe li pêşeroja miletê Kurd bike ya na, dikeve berjewendiya dewletê weke Amerîka û Rûsya wana de û berjewendiyê dewletê mezin di vir de. Taban em Kurd ne di wê di wê bingehê de ne ku em karibin yanî weke ku dê fişarekê berdinê de ku pêşeroja xwe bidine xuyakirin ji wan re ya bê bêjin gereka pêşeroja me halo bê. Evna gelekî ji me meztir ez bawer dikim ku ferah bibê wê gelekî ji me meztir bê. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî pêşiya ku ez biçim ba birêz Evdela di vî warî de pirsek te ji bo doktor heye yan na? Pirsa ji mamoste Abdullah bik baştir e. Ez jê bikim baştir e. Birêz Abdullah êwe kesekî siyasî siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ne û bi aktîf tê de ne û di nav partiyekî siyasî de jî kar dikin. Êwe hezra we çi ye? Sûriye di destpêkê de zaf wisa derket pêş paşê ji nişka ve da dengê xwe birî lê nihêrî ku ku hesaba malê û bazarê li hev nehat, dengê xwe birî û Îran jî zêde bi ser ve neçû ji Sûriyê ve, zêde bi ser ve neçû ku ji Sûriyê ve wan hêza efû bibe bi ser Îsraîlê ve û li dij wan şer bike. Lê em bibên nebên bandora wî li ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê heye. Û di mijarek mijarekî me heye li ji bo Rojavayê Kurdistanê em ê werin li wê hinekî biaxivin lê bi we dê dê çi tesîrekî ev şera çi tesîrekî li ser bi giştî Sûriye û bi taybetî li ser gelê me miletê me Rojavayê Kurdistanê dê bike. Spas. Dewleta Sûrî yanî Beşar el Esed yanî pêzane tu hêza wî tune yanî di destê Rûsya û Îranê de yanî ew nikare tiştekî bike tenê berê dijî çar gotinê wî ragihandinê hene û em kengî bi em karin vegerînin û nizanim çawa ew gotin gotinê ragihandinê dibêjî tiştekî wî tune ye lê Îranê Îranê ana gava ku Îran qels dibe Helbet divê divê derbeya ku îro li Xeza dikeve, Rûs têkiliyê wê gelkî mezin hûn pê zanin bi Îsraîlê re hene û Rûs îro ew jî mijûl e bi şerê xwe yê li Ûkranyayê li hesabê Rûsa tê ki Îranî hinkî di Sûriyê de qels bibin. Li hesabê wêna tê û têkiliyê Rûsa û Îsraîlê bi hev re xurt in, dêmek îro Îran wê derbenî mezin bixwe li Sûrî û ji xwe Sûrî yanî wek ana û anî zimên her du balefirê Şamê û Helebê gava ku îro ji xizmetê derketine Geir Pederson di îhata xwe yî dawî digot ku alîkariyên navdewletî gi dihatin di riya va her du matara re îro sekinî ne. Ew wek miletê Sûrî bi gelemperî zirarek dît. Wekî di hikûmeta Sûrî jî em hikûmeta Beşar el Esed jî wê wê zirarê bibîne ji ber gi Îran wê gelekî qelstir bibe. Îran wê wê baş qels bibe yanî Hemas çengekî wê mezin e îro gava ku Hemas derkeve yanî tu karî bêjî dimîne Hizbullah û Hûsî, Hûsî dûr in û Hizbullah tenê jî qelsê wê ji gelek muadelata derkeve. Di hundirê Rojavayê Kurdistanê de têkiliyê rêveberiya xweser hûn pê zanin yanî gava îro xurt in bi hêzên navdewletî bi Emerîkî re bi halifa dewlê li dijî DAIŞ'ê lê me me li ser ragihandinê teva xwend gi û Qesed dilgiran e gi têkeve şerekî de li dijî Îranê. Têkeve şerekî de li dijî Îranê. Îro gava ku Îranê derbeyê mezin bixwe belkî nakokî di navbera Qesedê û hêzê Emrîkî û hêzê navdewletî li dijî DAIŞ'ê jî derkeve û belkî Emrîkî bixwazin ku wek destekekî wek ihtiyatekî di şûna wa de peyda bike bêtir di nav hozê erebî de ew ê jî yanî wek karvedanê li ser tu dibêjî Rojavayê Kurdistanê. Lê di vir de em bêjin wek Encûmena Niştimanî Kurdî di refê opozisyonê de yê îro gava ku Îranê derbeya bixwe helbet li hesabê opozisyona Sûrî tê ji ber ku opozisyona Sûrî ji xwe re dibîne Îran wek dijminekî û yanî wek em bêjin. yanî Rûsya û Îran her dua dibînin wek dijminekî û alîkar bi rejîma Sûrî re ez dibêjim ev karvedanê bi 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 yanî kinayî yanî bi ixtîsar ez karim vê bêjim. Belê gelekî spas. Elbet vî warî de di mijara mijara rêveberiya xweser û NKS'ê de em ê hinek pirsa bikin, em ê bi hev re biaxivin. Lê ez ê biçim ba birêz doktor birêz mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî cenabê te çi dibêje? Yanî bandora wî dê li ser xelqê me çi bibe? Yani taybet Rojavayê Kurdistanê. Herkes şer dike, herkes şer dike. Ewana teyareyê xwe û topê xwe û nizam çiyê xwe, mûşekê xwe tavine Kurdistanê. Her çend em di nav şer de jî nînin, lê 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 diyar dike ev ê ku der û dorên ku di nav şer de ne me jî wisa nîşan dikin. Cenabê te çi dibêje? Bêguman em wek dibêjin di nav vê gelemşê de ne. Gelemşa ku ku çê dibe yanî di Rojhilata Navîn. Ji ber ku îro ro basên Amerîkaner li li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Başûr in. Em bivê nevên em di nav vê şerî de nin. Ji ber îro ro ew nakokiya mezin di navbera Îran Bakur Efû Bakur jî di nav şer de ye ji ber ku Tirkiye jî di nav şer de ye. Bêguman, bêguman ew mesela Tirkiye û mesela cuda ye zer bê ser vê jî. Îro ro yanî ew firsendeke ji hemî dewletên di hundirê Sûriye de ku şerê xwe dikin. Ji ber şerek heye û mezin e û heme fokus li ser e, kes bi vî hawî nanere. Ji ber vî hawî êrîşên Tirkiye li dijî mesela herêma Rojavayê Kurdistanê pir dibin. Êrîşa rejîmê li dijî Idlibê û opozisyonê pir dibe. Yani ew wekî dijî ew nakokiya mezin ew şerê di navbera em bêjin indirect navbera Îranê de û Amerîkana re pir dibin. Duh digotin digot zêdî 38 êrîşan di navbera Îraniya û Amerîkana li wê herêmê çêbû li herêma me yani li Kurdistana Rojava û li Başûr. Wekî dijî yani hewldanek mezin tê kirin ji aliyê Amerîkanan ve got Îranê li herêma Sûrî en ji li Sûrî bi gelemperî û li herêmên Kurdî bi taybetî tune bike. Yani ev jî heye. Lê belê Tirkiye yani fêde kesê ku fêdê jê dike ji vê meselê hemikî wê Tirkiye bi. Tirkiye karî îro êrîşên meztir ji ber ana êrîş kir êrîşên meztir li ser Rojavayê Kurdistanê bike heta Qesedê an jî Hesedê tune bike. Lê wek got hevalê Abdullah Gedo tiştek balkêş got got eger were û zextek mezin li Amerîkana bê Amerîkana karin ji Hesedê bixwazin ka eskerê te em ê li dijî Îraniyên li vê herêmê rabin. Wê çaxê wê gelek nakokî mezin çêbibe û karibe karibe ew mesele jî Hesedê tune bike di wê çarçoveyê de. Tiştekî gelekî balkêş bû em ji bîr nekin yanî ew bi xwe dîsa em bêjin şerê îndirekt navbera Rûsya û Amerîka li herêmê li Sûriyeyê jî. Lê belê Rûsya çi bi kar tîne? Îranê bi kar tîne. Îranê bi kar tîne û rejîmê bi kar tîne got li dijî Amerîkana bibin yanî derkevin da ku Amerîkan ji wê herêmê xwe vekişin paş. Wek me got yanî Karê mezin ku bê kirin li pêşerojê li dijî Rojavayê Kurdistanê heke şer guhat û gur bû em ê têkevin gelek xirocirê di vê şerî de bi taybetî Rojavayê Kurdistanê û beşek ji Başûrê Kurdistanê. Ji ber vê hawî Kurd heger zîrek bin di vê meseleyê de karibin xwe biparêzin, karibin yekîtiya xwe xurt bikin, karibin nekevin vê bêlayene bimînin, bêlayene bimînin wê şexê wê karibin xwe biparêzin. Û an jî heger têkevin bi alî terefekî dijî terefekî dî wê gelekî mesela me kambax be. Belê. Belê gelekî spas. Doktor pirsekî din me qet behsa Tirkiyê nekir di vî şerî de. Tirkiye jî wek aktorekî mezin derketiye holê xwe wisa nîşan ya jî xwe wisa nîşan dike. Bi giştî piştgiriya Filistîniya dike, piştgiriya Hamasê dike, piştgiriya Hizbullah dike, piştgiriya Îranê dike û her wiha di vî şerî de piştgiriya hemiya dike û li dij Îsraîlê xwe wisa nîşan dike. Îca çiqasa li dij e em ê ji cenabê te bibîsin. Heta îro meclîsa wan boykot daniye li ser tiştên lek û pekên Îsraîlê ku li Tirkiyê tên firotin, meclîsa Tirkiyê îro biryarekî derxistiye ku boykot dikin. Lê em jî dizanin û her kes jî dizane ku di binî de. Ji aliyê aborî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê ew ve bi Îsraîlê re ew qasa di nav hev dane Tirkiye û Îsraîl. Xelk belkî xelkê bêlayan, xelkê bê ew viya nizane lê em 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 viya jî dizanin. Lê lê îro jî wisa dike û wek cenab Do pêr Blinken û wezîrê wan ên derve bi nexweşî hatin ba hev û nexweşî jî ji hev qetiyan derbas bûn çûn. Beyanên siyasî kurt dan lê meriv dizane ku nakokîkî di navbera wan de jî heye û Tirkiye ji vî şerî Ewk nîne, dixwaze derkeve pêş xwe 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 ewkê misilmana derdixe pêş wek parêzvanên misilmantiyê. Rola Tirkiye di vî ewkî de çi ye dê çawa be? Kak Mirza berî wê nazê axiftineke dî Kerem kir. Ser guhertina ku li Rojhilatî Navîn ser tê axiftin ez bawer dikim wextê ku şer gur bibê Îran xweşik dizanî û belkî nama ku Blinken ji Îranê re şiyand di riya Sûdanî ve, belkî ev jî name bê ino sibe wextê ku şer kete erda te de cografya wê ciyosiyasî heye bê guhertin. Yanî ez bawer dikim tehdîdek ji vî alî ve çû. Ew cografya siyasî qesda we piştgirêka miletê Kurd e. Yanî ez xwe li alîkî dî dimêzên li nuqta Rojavayê Kurdistanê Wextê ku Amerîkiya di sala 2014 de belkî me timame dît du proje danîn ji bonî Ereba perwerde bikin û wa bikine hêz ji xwe re û piştgirtiya wa bikin berî ku piştgirtiya Qesedê bikin. Her du proje feşilîn. Demeke ku wezî heta tê bîra min wezîrê berevanî Amerîkî hingî yê ku hingî mesûlê wê bû ne bi wezîrê berevanî bû nîv milyar dolar xesisand bû ji wana re û ber çû. Amerîka giha qenaetekê inu ti hêzê di Rojhilatî Navîn de, em ê bêjin di Sûrî û di Iraqê tenê de, ti hêzê ku piştgirtiya wa bê kirin bi dirustî û sîqet wa bê îro ji xeyrî Kurda pê ve nabînin. Pêşerojê ku şer fereh bû, em bivin nevin ez bawer dikim wê piştgirtiya miletê Kurd û hêza Kurd piştgirêka miletê Kurd wê pêş kevê. Wê pêş kevê weke daxwaziya Kurd yan ne weke daxwaziya Kurd ew haleke diya. Lê ez bawer dikim ku wê bi ser bikevê. Yanî ti cara me di heyata xwe de bawer nedikir ku Rojavayê Kurdistanê bigihêve asteke halo. Ser nakokî û şaştiyê wê ne bes dûr nebîne wextê Îran bikevê şer de yeke wilo li Îranê jî çêbibê. Em vegirine taban ev mijareke bi rastî gelek ferah em hokarê ser bisekin bes vegirine ser mesela Tirkiyê. Tirkiyê ji teqrîben dikarê bêje ji şixulê kêmî deh sala ve di siyasetek ew stratejîk pêşiya aniya stratejîya wê di axiftina wê de şikleke di propaganda û di mîdya de şikleke û di pişt perdê de di warê diplomasî kar dike bi şiklekî diya. Yani ti cara ez bawer nakim Îranê di dewleteke NATO de ya got pêşiya Amerîkiya de disekinî di pêşiya berjewendiya Amerîkî di heremê de disekinî. Bes li gor ji ber ku inu xwe dê xwe serokê alemil sinnî Belê. û wilo didê xuyakirin ji bonî ku serdestî îslama lîberal bibê ew hertim didê xuyakirin inu edijê Amerîka û berjewendiya Amerîkî û divê mintiqa heremê de sekinînin. Yani ev axiftina ku mesela niha neqeba Vîdan û Blinken de çêbû wela lev nekirin û çûn û du saet û nîva lev rûniştina. Gelo rast e Amerîka dijê berjewendiya Amerîkî bisekine edî Tirkiye dijê berjewendiya Amerîkî bisekine ez ne di wê baweriyê de me. Me zêde Tirkiye dibêje Erdogan deh cara beriya du roja afwan ez na dirêj nakim beriya du roja axift got ez dijê Netanyahu me û Netanyahu ke mecrum herb bes ez ne dijê İsrailê me belê. Ji deme yani Îran Tirkiye heme kes dizanî yani li gor şiroveyê ekonomî her kes dizanî hin dibêjin dibe heşt hin dibêjin 15 milyar dolar bazirganî di neqeba İsraîl û Tirkiyê de heye. Belê. Wextê got bêje wala ez tiştine İsraîlî nakirim çi qasa qey giranbûna wêna 10 milyon bên 15 milyon bê çi qasa gelo ew 15 milyar dolar ew bazirganî karê wê bisekinê nê new heta teyarê beyreqdar yê gunha serê wê pê bilinda ew teyara aslan yê İsraîlî bûn Emerê Tirkiya kirî bi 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 teknolojiya wê re kirî Yani ev tiştekî xuya ye û alem tev te pê dizanî yani stratejî eskerî tima vî tiştî hat zanîn yani. Îro Tirkiya taban bingeheke îslamî tê de gelekî xurt e. Hizb Edalê û Tenmiyê gelekî tê de xurt e. Cemawerê Tirkî bi rastî rast piştgirtiya îslamî dike. Di bes siyaseta dewletê ne ew siyaseta dewletê ye. Siyaseta dewletê dikarê pişt dijê hebûna Îsraîl bisekinê. Na. Niha çi dixwazî Tirkiye mesela çi ji Blinken xwest? Yek ji ya esasî inu agerbest bisekinê alîkariya mirovî herê bigihê Îsraîl hinek demeke dirêj tir weke ku Îsraîl dixwazê bisekinê şer bê sekinandin. Amerîka dibêje dibê lazim e şer bê sekinandin bes ne dijê DAIŞ bê dijê Hemas bê sekinandin. Ev nakokiyê di neqeba Îran Amerîka û Tirkiyê de ne. Tirkiye Ti cara nikarê werê dijî Amerîka û Îsraîl bisekinê, di wextê ku di hundirûyê wê de problemeke herî mezin heye problema miletê Kurd. Di kîja kêdîkê de Îsraîl û Amerîka karin wê problemê bilind bikin û alîkarîkê bidinê de bihêlin ku Tirkiye bi xwe jî bihêribê. Yanî ew ekonomîka Tirkiye ne wê giranbûnê ye ku karibê pêşî Amerîka bisekinê. Ştegalîke tenê hate kirin beriya demekê beriya deh sala wextê ku dijî Amerîka sekinî Amerîka dûrpêçeke gelekî biçûçik li pêşayê sekin. Heta niha wereqa Tirkî dikevê. Heta niha dest pê kir ji du dolara ji du wereqê Tirkî dolarekî bû. Niha belkî kak Abdullah li Stenbolê zanî gihaye 28 dolar 8 wereqe û nîv. Inflation zêde bûa. Ev ekonomîka mesela me ya Îranê bêj wextê ku dûrpêç ser hêlêkirin ekonomîkayê neft û gaz gelek tê de qewîne xurt bê. Bes ya Tirkî ew ekonomîk nîne ew xurtbûn nîne. Ser sînaetê disekinê û sînaeta wê najikê te dimêzêne heta serê 70% ji sîlahê Tirkî qita xiyarê wê ne. Yanî qita xiyar yanî yê tayaran ji ji dewletê NATO ye. Gelo karê pêşiya NATO bisekinê? No. Îzin emeliyen li vê dê siyaseteke dibêjinê dualîzm. Yanî siyaseteke di navbera diplomasiya piştperdê de û ya ser mîdya heye tê kirin û Tirkiye xweşik vê dimeşênê ev nêzîkê deh sala vê dimeşkênê. Ev weke nakokiyê di neqeba Amerîka û Rûsya de, neqeba şerê di Ukrayna de hertim em ê eslan gelek cara siyasetmedarê Amerîkî li vê dê gelek cara axiftina dibêjin dibê heye Amerîka Tirkiye dehkênê govê çî bimênê da daîman riya Deriya vekirî bihê li ser em Rûsya re de têkurîna kokî yanî giftugo di navbera wê de bimînî mutewasıl. Ji niha jî Tirkiye wê rolê dimeşînî. Di aliyê şerê Îsraîl de di wê rolê dimeşînî. Dikarê herê dijî Îsraîl çi bike baweriyê de. Belê gelekî spas doktor ez bêm ba birêz Abdullah. Abdullah wek cenabê te jî got ji ji Tirkiyê ve di bernameyê de û ji nêzîk ve jî siyaseta Tirkiyê jî dişopîn û xwe jî li wê dijîn. Cenabê we çi dibêje ji bo siyaseta Tirkiyê di vî mijarî de? Ez bi xwe nabînim Tirkiye lîstikvanekî sereke yê di vî şerê Xezê de. Tirkiye wek partiya wê di hukm de partiyek Exwan Mislimîn e ew jî ji xwe re dixwaze istismar bike wek diayeta îslamî û sibê di hemî derê de û munezama îslamiyê û ew ê de û di mesailê întixabî de tenê ji xwe re kare istismar bike wekî din ne ne lîstikvanekî sereke yê û çi dewra mezin jê re nabînim. Lîstikvanê sereke ji xwe piştî Felestîniya wek dewlet Îran e û mîlîşiyatê Şîînê di Iraqê de we amaje pê kir ku Sûdanî çû Îranê. Ez dibînim karvedanê karvedanê şerê Xeza wê fêdak baş bide Iraqê wek dewlet. Wê ji ber ew hêzên Heşda Şe'bî ew mîlîşiyatê Şîî wê baş wana qels bike û wê karibe îca hikûmeta Iraqî belkî mecbûr bibe gi destûra Iraqê gi gi ev serê çend sala yê 15 20 sal muetel e û ji Kurdistanê re jî Herêma Kurdistana Iraqê re jî demek baş e ez dibêjim wê derfetê bidin gi destûra Iraqê û madda 140 bê giftûgokirin û hêdî hêdî jî bê cî bi cî kirin û ew rêkeftinê ku çêbûbûn jî ji bo Şingalê di navbera Hewlêrê û Bexdadê de ew jî bimeşe ji ber gil wê derê Heşda Şe'bî û kesê ku alîkar bûn pê re mixabin YPŞ'ê û PKK'ê jî li wê derê alîkar bûn pê re dixwestin gi Şingalê girêdin Bexdayê ve ez bêjim wê Şingal hêdî hêdî ew ê jî vegere bi Hewlêrê bê girêdan. Yanî di bi kurtî ez dixwazim bêjim piştî heftê Oktoberê pêşeroj ji wan statoyê dewletî re ye. Yani el-anzime el-dewletiye ne el-anzime el-la dewletiye ew ê de facto ez dibêjim hêdî hêdî wê dünya demokratî wê bifikire tesîra wana kêm bike û ev jî derfeteke ji Kurdan re çi Kurdistana Iraqê be û ji xwe Kurdistana Îranê misteqbelkî baş ji opozisyona Îranê. Bi gelemperî û ji Kurdistana Îranê re jî derfetek baş heye ji ber ku wê hikûmeta Îranê baş qels bibe dikaribin tiştekî bi dest xwe bixînin tiştekî destûrî ne tiştekî tenê defakto ez dibêjim ev in tiştê ku ez dixwazim bibêjim. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî di vî mijarê de Tirkiye na xwe xwe wek aktorekî her çend merivê xwe neşandiye şer belkî ji wê mûşeka naşeyne ya jî dronê xwe naşeyne lê lê xwe wek aktorekî sereke dibîne xwe xwe wek parazvanên îslamî dibîne wek ew û ji bo wî jî ji bo wî jî di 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 mesela İsraîlê de ya jî mesela Filistînê de gelek xwe li pêş nîşan dike. Di nav xelqê xwe de helbet potansiyelekî çêkiriye heye ku ku xwe re dibe tîne. Cenabê te çi dibêje rola wî dê çi bibe? Hevalekî li vir nivîsandibû taban silav û rêz li hemî kesên ku ji mir nivîsînin gelek gelek nivîsene em ê wana bixwînin belê. Bê guman na yekî tiştekî xweş nivîsandî hevalê me Kasî Yûsif jê dibêje gelo planek hebe di pêşerojê de di nav kesên ku li Xezza ku hatin û ji Xezza derketin karibe Tirkiya wa bîn Efrînê di va Efxaniyê ku tên avakirin li Efrînê bi cî bike. Mamoste bawer ke wî wek pirs li ba xwe nivîsîbû. Belê kerem ke. Wê pirsê dike ez bawer im eger plan hebe wê ne bi vî rengî be na belkî li Sîna ê bi cî bikin hinekî bişînin Urdunê lê belê heta bigihên Efrînê wê gelkî zor be ji ber pêşeroja wan nema dimînê wek Filistînî wek qediye yanî. Ev ev nerîn wê gelkî dûr be. Bes min dixwest dê xalên biçûk henin kek Mîrza yani çawa bandora vî şerî li ser Sûriye. Yani divê divê xirecure di navbera Amerîka û Îranê de Amerîka di sê bîrên neftê bombe kirin di cî de buhabûna benzînê û mazotê li Sûriyeyê hat hildan. Yani buha bû. Yani ev yek ji bandorên wilo direkt eger bêjin li ser millet tê kirin. Ya di duwa yani Tirkiye kare rolekê dî bilîze kek Mîrza. Tirkiye kare va Erebên Erebên Sûriye yê goyro ro hestê wan netewiyê bi qediya Filistînî re bi Filistîniya re nin karin wa li dijî Kurda gur bikin. Ji ber îro Kurd dibêjin hevalbendên Emrîkan û îro Emrîkan bêlayeneye maye. Emrîkan dibêje bi Îsraîl re me û bi wê berdewamkirina êrîşa Îsraîl re me. Demek yani bi vî rengî yek kare vê jî şerove bike, kare ew erebên li herêmê çi opozisyon bin, çi li xelkên li dora Dêrizorê û Reqayê bin, karin wa gur bikin li dijî Kurda, bi taybetî ev kesên ku ketin nav Hesedê de. Yê Hesedê gelek ji ereb in. Karin xwe veqetînin bêna hûn Kurd hûn hewedariya Amerîkan er dikin û em qebûl nakin hûn hewedariya Amerîka ji ber Amerîkanî ro bi Îsraîl re yî demek hûn îndirekt dî hûn jî bi Îsraîl re nin em vê meselê qebûl nakin kar şer çê bibe û karin xwe veqetînin ji Hesedê. Belê. Belê gelekî spas ez dibêjim ev mijara me. Kek Mîrza ez karim vê dê piçekî. Belê tu kerem ke mamoste. Tu jê xwe bêje em mijarê biçin mijarê xwe Mêzêna axiftinek hate kirin bi rastî hinek li vê dê bi Amerîkiya re hate kirin. Min taban em mijar muştegalî got û wa got belkî jî wilo bê. Wextê ku şerê neqeba eşairê Ereba û Qesedê de çêbû Hem kesî teb'en gotin ku mesela Îran li pişt e û Îran mîlîşatê Îranî ne û sulta Sûrî li dû ve û ew bi taybet hingî me got jî me got belkî Rûsya berî şerê Xezayê wana ewana dixwest li wê dê de girkê lê nû Rûsya û Îranê diweqeand û meselen wê rejîm kevê nav de wê Qesed kevê nav de mîlîşatê Îranî kevne nav de wê muarada Sûrî kevê nav de ê dixwest diweqeand ku gelekî beraferhev bê. Ji sînorê Sûrî timamî derbas bê. Lê Tirkiye wextê ku kete nav de ew ji ew plan ser xwe de anî. Xiste neqeba eşîrê Ereba û neqeba Kurda de ji bonî berjewendiya xwe bimeşînê. Rûsya dibêjin dibê Rûsya li vê dê dev ji vê projeyê berda. Ji ber wê jikê ma di navbera çarçova Tirkî û Qesedê wa de. Tirkiye tu dimeyzênê Heta vê kêlîkê heqasî ser Îslamê diacize û xwe dibîne serokê Sinna Îslamê û îro êrîşa Îsraîl ser Îslamê tê kirin weke ku propaganda Îslamî tê kirin. Çima wextê ku neqeba mesen hêzê hêzê Lîbî de bûn em Tirkiya murtezeqa şiyand û Tirkiya tayarê xwe şiyand, Tirkiya dubatê xwe cêşê xwe şiyand û şer direkt şer dikir. Di Azerbaycanê de. Murtezeqê Sûriye şiyandin û û dron şiyandin û şerekî mubaşir kir. Îro çima şer naxê ne mubaşir wilo bi wê curetê nikarî were mesela pêşiya Îsraîl de bisekinî. Demeke ku li vê derê Tirkiye berjewendiya wê sereke ti cara naxwaze ku Îsraîl ji heremê ya herê ya zeîf jî bibe. Ev propaganda îslamî yani ku gotî propaganda giş xwe dike ke bavê manî ji alî got yani hêza wê esasî serokê wê esasî inu çawa pirsgirêka miletê Kurd di Rojavê Kurdistanê de bihêrvênê bi çi terîqê bê. Di meyzênê wextê ku piştgirtiya Filistînê bike wê di vir de bixisirê. Belê. Ez dixwest vê îdafe bikim ser yanî ez meyzênim Tirkiye îro heta niha quzincîke dike bes ka heta çiqa warî wê karê bêr bêr bimeşîne heta çiqasî rê jêr vekiriye ku vê çike ha yanî bimeşîne. Belê gelekî spas ji bo cenabê we. Ev mijar mijarekî fire ye. Me tê de me behsa Libnanê zêde nekir, me behsa Hizbullah zêde nekir, me behsa zêde dewletên Ereb helwestê wan çi ye, kî çi dike, kîja dewlet li ku ye. Me behsa wan nekir, mijarekî gelek fire ye û hêj çar ew kême sernivîsê me mijarê me hene ku em li ser wan biaxivin. Ji bo wî dê wextê me têra vî ewkî neke. Em viya li vir diqedînin û derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Mijara me yê duduya li ser hêzên me yên Rojavayê Kurdistanê ye ku em dibêjin projên roja çi ye Rêveberiya Xweser û her wiha ENKS du du hêzên ya jî du aliyên sereke hene ku di wê de karên bi karên Rojavayê Kurdistanê re mijûl in. Em ê mijara me ew e gelo hem di di destpêka vî şerî de û hem jî ji dervayê wî jî ji bo ji bo çareseriya Rojavayê Kurdistan ji bo çareseriya miletên Rojavayê Kurdistan wek milet wek dewlet wek netewe çi projeyê wan hene em dixwazin ji we bibîsin ya jî projeyê wan hene tune ne em wî jî dikarin bipirsin gelo projeyê wan hene ji bo ku çareseriyekî pêşkêşê xelqê me bikin çareseriyekî pêşkêşê wî herêma me bikin. Eger hebin em ê wana bibîsin eger tune bin jî em ê bipirsin ka çima tune. Eger tune eger tune bin ew çax çi mana wan heye yan. Belê. Hema viya ez ê ji ji birêz madem berpirsê ya jî di nav siyasetekî Rojavayê Kurdistanê de berpirsek ye û her wiha di nav ENKS'ê de rolek wî heye û opozisyona Sûriyê de jî rolek wî heye. Ez ê ji Birêz Abdullah Gedo pirsim ê we wek ENKS projeyê we çi ne ji bo pêşerojê? Çimkî em tiştekî yanî ez ji aliyê xwe ve bêjim tiştekî wisa berbiçav nabînim ji bo ji bo ka ENKS ji bo çareseriya vî xelqî çi projeyê wî rojane ya û ê demdirêj çi ne hene ya jî tune ne? Belê spas. Niha ENKS'ê ji xwe xwediyê projeya ku tevgera siyasî Kurdî ku ji 57 dest pê kiriye ez bi xwe dibînim îro ENKS'ê wê dişopîne Encûmena Niştimanî Kurdî. Yani ew projeyê ji berî ji sala 64 de saz bûne pê zanin destpêkê de yani Em bêjin dirûşmnê gelkî giran hildan wê çaxê tevgera siyasî Kurdî li Sûrî. Yekîtî û rizgarkirina Kurdistanê bû ew giran bû di 64 de tiştê gihat çespandin mafê siyasî ji gelê Kurd re siyasî û çandî û civakî û îtîrafa destûrî bi gelê Kurd bû ev yanî bi kurtî di 2011 de gava ku şoreşê li Sûrî dest pê kir Cara yekê bû ku hêzên siyasî, partiyên kurdî karîbûn bibin yek, cara yekê bû, berî wê tu carî em nebibûn yek yanî em diyabû asta du sê grûp çêbibûn yanî tehalif û cebha û lejnete tensîq çêbibû lê di 2011 de em bêjin Encûmena Niştimanî Kurdî em piraniya partiyê kurdî ketênê yanî heta PYD jî heya bi astekê hazir bû di awan civata de lê dawî nebû endam di Encûmena Niştimanî Kurdî de. Encûmena Niştimanî Kurdî yanî mecbûr e piştî. 40 50 salî ji em bêjin ji berxwedanê li dijî ew kesên em bêjin kesên yanî gelekî unsurî û ew yanî xaseten Partiya Baas bi rastî tu bawerî bi ewê partiyê nemabû we bihîst jî yanî Beşar el Esed xwest gidan û stendinê bi Encûmena Niştimanî Kurdî bik û encûmenê red kir got ev em şaş dibînin ji ber vê 80% ji Sûrî Ereb in û Sine ne û ew jî li dijî evê rejîmê rabûn em îro bên li kêleka rejîmê bisekinin yan jî danûstandinê pêr bikin yanî kêm zêde bawerî bi evê rejîmê nayê xapandinê. Rabû çi derfetên pêşiya xwe bibîne Encûmena Niştimanî Kurdî dî ku danûstandinê bike bi opozisyonê re. Belkî demekê derbas bû li wê di wir de Meclis Wetenî Sûrî hebû yanî Encûmena Niştimanî Sûrî hebû nikarîbû derbas bê Encûmena Niştimanî Kurdî piştî danûstandinek dirêj û em bêjin bazarnî xurt û dijwar bi hev re kirin karîbûn li ser tifaqîkê belgeyekê rêkeftinek çêbû di hundirê ew ê rêkeftinê de Yanî ez dibînim cara yekê yê ku Kurdê Sûrî karin belgeyekê bi vî rengî bi dest xwe xînin, tevî belkî hinek dibînin hibre li ser kaxetê. Lê tu cara hibrê ser kaxetê jî me heta ana bi vî rengî nedîtine. Mafê gelê Kurd li Sûrî doza Kurdî li Sûrî dozek netewî ye. Hebûna gelê Kurd bête çaspandin di destûra Sûrî de, guhertinê demografî li ser seraserî Sûrî çênebe û li nav herêmê Kurdî Sûrî çênebe, zirarê gogiyan Kurda, ziyanê gogiyan wa ji dema em bêjin ew projeyê ihsayê û hîzama erebî karibin yanî qerebû bikin yanî tawîd bikin û gelek tiştê de hene hûrgilînê di hundirê ew ê belgeyê de em me karîbû yanî wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi kêmanî wek nivîsandin bi dest xînin û ji wê ji ji 2013 de ji havîna 2013 de Encûmena Niştimanî Kurdî di nav refê opozisyona Sûrî de a fermî a koalisyon ku jêr dibêjin bi erebî Îtîlaf el Wetenî Sûrî û piştre jî em bêjin Heyet el Tefawud yanî komîta danûstendinkar yanî ciyekî Encûmena Niştimanî Kurdî tê de heye lê îro hûn tev di pê zanin opozisyon bi tevaya xwe îro di nîrekî em bêjin sar re derbas dibe ji xwe ew jî gotinek gelekî wext jê re divê. Ez dibêjim ev projeya Encûmena Niştimanî Kurdî di vê xelekê de bes e kerem bikin. Gelekî spas ez bêm ba birêz doktor wekî şîrovakarekî û bi giştî lêkolînerekî Hêjayê Kurd ku ji dûr ve temaşa Rojavayê Kurdistanê dike û temaşa siyaseta Rojavayê Kurdistanê dike, bi dîtina we dixtor projeyên hem ê Rêveberiya Xweser û hem jî ê ENKS'ê ku ku cenabê Abdullah divê proja me ev e hene û ev projena dikarin siyasetekî wisa bikin ku xelkê me bigihîjinin daxwaza ku ciyê ku em dixwazin. Bi rastî gelekî zehmet e ku bigihînin nê de di vî warê nakokiyê ku di navbera her du aliya de her sê çar alî ne ez ne ber Encûmena Nîştimanê Kurdî û Rêveberiya Xweser tê lê dibêjim hêza Kurd temam yanî yê rewşenbîr yê dî gelek nakokiye ku halo bimênê wê qizincîk bê key bes ne wê weke ku em dixwazin. Bes li gor projeya ku hena taban gerek em hov vê dî bidê xuyakirin di nav xweyî de projeyê di nav xweyî de û projeyê bi dewletê devre jî kê. Yani yê ku di rola dewletê derve ew dewletê ku îro di heremê de pêk tên ew naçi karin bikin. Di hundirê wê xwe de taban di hundirû de bi rastî min dixwest ji bo rêveberiya xweser gerek hineke xwediyê rêveberiya xweser ew na ev Belê ewana li vir bûne belê. Bes ez ê weke çavnêrekî zê ji we re bêjim. Ez xwe dimêziyê min rêveberiya xweser Yani di nakokî na cem wê heye di warê teorî de û di warê praktîs de. Di warê teorî de mesela kam temam dizanin dawa û demokratiyê û ekolojiyê dike û mesela weke dî. Heq şuûb tiştê wila dike yê go pêçkî bêhtir pê tê êşandin divê de îdî miletê Kurd e. Miletê Kurd mesela hemberî miletê Ereb miletê Ereb dewletê wî hene dewleta xwedî zimana xwedî çik e. Miletê Kurd divê dê de wextê ku divê çarçovê de tu muwasawa bike vî Ereb re yê Kurd vê tê xisirandin. Ez bawer dikim di warê teorî de xeta e. Ev projeha nû bi ser nekevê. Projeke gelekî xweşik e, wextê ku dewleta Kurdî hebana, îro te daxwazana Rojhilatî Navîn bibê weke meselen Yekîtiya Ewropa, wê tiştekî baş bana. Lê di di vê çarçova ha de Kurd ewelen heta niha ne xwedî dewlet in, mafê wana hertim hatiye xwarin, xirabûye, tu werê wîna bikê hembeza Tirkî û mafê me herduka bo ke ya Ereb de wê ne rast bê di vir de. Lê di warê praktîs de tiştê ku îro tê kirin di Rojavayê Kurdistanê de meselen, Ez bawer dikim gav ne baş hatine avêtin ser ku gelek kêmasî hene taban em li ser kêmasiya wana min ha nasekirin gelek jara me nivîsanî ser. Ez dimeyzênim îro heta eşairê ereba yê ku dijî qesed rabûn dibêjin dibê wela qebûl nakin serdestiya Kurda li vê dirê. Me enu gele exlebê we ereb in serê 70% ji qesed belkî bêhtir jî kê ereb in. Bes îro tê xuyakirin di nav dewletî de û di nav ereba bi xwe de jî ke inu ev rêveberîke kurdî ye. Di ser ku inu ew rêveberî ti cara xwe nadê xuyakirin weke kurd weke di warê tiyorî de. Lê li vê dê gavek tê kirin ev na weke ne weke proje ye, ev na weke hatiye xuyakirin. Ka projeya wa çi ye? Projeya wa wê rêveberîke xwe ser ava kin bi heme dewlete wele bi rêveberîke kurdî ava kin. Wextê ku projeya wa ne di bingeha federalîke kurdî bê weke wextê ku 2014 me giftûgo bi wa re kir Şertê ku federaliya kurdî bê avakirin û hingî ketine navkokiya de neqeba federalîke cografî ya federalîke netewî de bê. Problemeke mezin li vê de hate kirin taban hingî dest pê kirin û axiftin çi ser mîdya û nû problema em daa federaliyê dikin û xwe jê kişandin û guhartin û hinek projeyê dî hatine kirin. Wextê ku ne federalîke kurdî bê û bi cografîke resenî bê xuyakirin û pirsgirêka miletê kurd çi di mesela di warê ziman de bê wextê ku zimanê kurdî zimanekî resen tê dersandin di herema erebî de jikê beşek jê bê dersandin bê çilo cem kurda erebî jikê gerek bê dersandin ev yani ez numîne tênim taban got ev na timam nekevê berçav da îzen proje rêveberiya xweser wê ne wê dirêjbûna ke gelekî ferah bê wê nakokî yani wê şaşbûnê tê yani qezan kurtî bêjim got ne projeke federaliya kurdî bê û sistemeke Sûriya federal bê Ke pêşkêjeke ji bonî pêşeroja Kurdistanê ez bawer dikim wê bi ser nekeve, wê demkî bê negihê çikê de. Li vê derê ENKSê bi xwe jî kê. ENKSê gelekî baş bû wextê ku têkilî bi opozisyona Sûrî re kir û opozisyona Sûrî mesen têkilî pev re kirin. Lê mixabin di opozisyona Sûrî bi alîkariya Qeterê û Tirkiyê hişt ku rêveberiya xweser efwan Encamê Nîştimanî Kurdî bibê Yeke gelekî qels di hundirê ve di hindê îtîlafê de. Ser gon û gereke 20 sedî xwe meslan bixane. Gereke ew proje wextê ku dest pê kirin dawa federaliya Kurdî kirin guftûgot ser hate kirin di gelek mu'temerada de ji kê hate axiftin û û gurî ştexilîn xortaya yanî gelek ji wana berdevkê bi Encumenê Şimalê Kurdî axiftin lê xwe jê dana paşkirin hinek pro yani hinek weke gotî mustalahat me dî xistine dewsayê de. Te dimeyzê li îro rasta îtîlaf timam kêmasî û opozisyon timam kêmasî û lê bi bo edewat ji dewletê dora xwe re û bi taybet ji Tirkiyê re îtîlaf jî kê Encûmenê Îçtimanî Kurdî di wir de jî kê bûye parçekî di vê edatî de re. Ez me hêvî dikir ku û rêveberiya xwe afan Encûmenê Îçtimanî Kurdî Gavek avêtmane ew ji proja xwe nehatmane xwar ji proja federaliya Kurdî ve. Din kir. Taban li vê derê ev diwarê giştî de û navxweyî de bes di navxweyî girtî de wextê ku rêveberiya xweser deriya ji encamên îçtimanî Kurdî re û ji hêzê Kurdî dî re nevekê, guftugo neyê kirin û lêvhevitinek neyê kirin û projeke netewî Kurdî neyê danîn ez bawer dikim her her du her sê alî jikê hemî jikê wê bixisirin. Rast e, soba pêşeroja Rojhilatî Navîn bê guhertin wê tiştek qizinciyê Kurdî bê kirin, bes weke ku Kurd dixwazin na. Wextê ku vê lawaziyê de bê. Îzin li vê derê proje di çava dilîzmê. Çi di hundirûyê xwe de wextê ku lawaz bê, di navdewletî de jî wê lawaz bê. Di meselen ez ê numîneke biçûk bikim. Gelek cara şandê Kurdî têne vê Amerîka. û ji me re hatiye axiftin di nav de. Ino her yek ji wana tê bi navê xwe diaxivê. Kes ji wa curetê nake bi navê miletê Kurd biaxivê. Ji ber ku nake û heta em weke Encûmenê Nîştimanî Kurdistanî ji 2014 ve belî berî wê jî kê. Heta 2018 berî ku em xwe bisekinênin bicemdênin her tim jî wextê ku em diaxiftin gelek cara ji me pirsîn ka hûn bi navê miletê Kurd diaxivin wele bi navê hêzekê diaxivin. Ti cara me cüret nedikirin bêjin bi navê miletê Kurd diaxivin. Ji bo bi rastî me yanî di mutemerê 2006 de bavê manî tê de hazir bû di mutemer de û gotareke xweşik jî hingî nivîsand Got ew proje bi ser ketina 2006 hingî me dikarîbû em bêjin wela em bi navê miletê Kurd axivin ji ber hêza Kurd timan tê de amade bû. û hingî ew encûman wî karîbê bipirse. Îzin lê heta vê kêlîkê ez meyzênim inu proje go ez bahor nakim proje hene aslan. Proje heta niha de dicem tevgera Kurdî projeke xweşik ji bo pêşeroja Kurdistanê nîna. Heme proje partîtîna, proje demkîna. Lê wextê ku rêveberiya xweser derî vekê ji ber ku ew xwedî hêza, ew xwedî qeweta cem wê dest pê dike. Gerek ew rêveberiya vekê û hî tenekê Encûmen Nîştimanî Kurdî îtîlaf de dimênê di namênê ew haleke xas bi wê naye lê gereke giftûgo di nava de bê kirin û têkilî bêne kirin û peymanên bêne kirin û projek ser wê bingehê bê avakirin hingê proje xweşik bê xuyakirin. Heta niha proje ku kî behsa proja dike ez bawer nakim Proje ne hêja ne ji bonî pêşeroja Kurd. Rast e rêveberiya xweser îro bêhtir daye xuyakirin di warê ekonomî de, di warê aborî de, di warê kulturî de, di warê çikê de bes gelo li gor bingeha miletê Kurd e, li gor pêşeroja miletê Kurd e na. Belê gelek spas doktor. Ez ê bêm ba birêz Ebdulbaqî. Mamoste ji nêzîk ve qe nebe du hefte careke em li ser van mijarat em diaxivin hem li ser enekesê û hem jî li ser rêveberiya xweser. Yani ava sal nû du sale em vî her her ew kekî de miheqeq mijarekî me li ser wan e. Bi cenabê te bi cenabê te projeyên ku ku min ji mêvanên din pirsîn ku me bigihîne armanca me. Gelo projeyê wan wisa hene? Birêz mêvanê me dibêje dibêje ê me ji ji 1960 da projeyekî me heye em li ser wî projeyê tên bes ew proje li li 64 ya jî 67 vir da gelo li gor wî bernamey li gor wî hişmendî ene kese ya jî ê ku wî ewî diparêzin li gor wî projê wan hene ya jî li gor wî proje danîne û pêşve ketine. Bêguman min er kek Mîrza yanî Kurd hewldanê didin. Yanî îro destxistinên ku bi destê Rêveberiya Xweser hatiye kirin ku bi rastî ji bo Kurdê Rojava tenê bixebite karekî gelekî mezin e. Bi taybetî meseleyê ekonomî, meseleyê îdarî gelekî baş bi ser ketiye. Lê wek got doktor jî anî ziman mesela tobawiya li cem wa mesela biratiya gelan Yani ka tişkî xwe bi dest bixî baş vê bankê bang bik. A di dua girêdana wa bi PKK ve. Bi girêdana PKK ve bi rastî tadakê mezin digihînin kêşa Kurdî li Rojavayê Kurdistan. Heger were di pêşerojê xwe jê neveqetîne, mesela projey hemû projeyên wa wê beravêtî bibe ji ber Ecenda PKK ecenda ke ne bes Kurdistanî eger bêjin nav dikeva Kurdistanî lê belê bi gelek dewletan hatiye girêdan û gelek ecendê wê yanî dûrî kêşa Kurdî nin. Ji ber vê wê wê rewşa me Kurda heger bi vî rengî berdewam bibe projeya rêveberiya xweser tu carî nariserî û tu carî wê ne li ber li gor berjewendiyên Kurdê Rojava be. Projeya nekesê yanî tê bîra min wek kek Abdullah jî got yanî bêguman em pêmayên ya got bêjin kesên got manin ji wê tevgera Kurdî ya siyasî ya got salê 50 de hat avakirin heta îro ro. Yanî kongerê got çêbû 2014 li Spanya ez tê hazir bûm li Madridê. Bi rastî ENKS projeyek gelekî balkêş û xweşik mesela federalîzmê ji bo Sûriye tevayî û federalîzmek taybetî ji bo herêmên Kurdî li Sûriye. Tiştekî gelekî bi rastî tund bû, xweşik bû, hêja bû û gelek opozisyon jî yanî hatibû qebûlkirin jî gelek opozîsyona de. Îro re heger herkin hinek fikrê xwe hatibûn guhertin li gor demê dîsa îro re wek bêjin dilê kîjekî Kurd vekê li Kurdistan û Rojavayê Kurdistan dibe federalîzm belkî ew çareserkirina herî baş ji bo Kurdên Rojava li gor hemberî welat wek navê Sûriya be. Li vir ez karim tiştekî jî bêjim yanî ENKS îro ro temsîla miletê Kurd dike di nahiya siyasî de di cîhanê de. Zonerê di Cenêvê di ketiye lîjna komîta destûrê de yanî eger karek bê kirin pêşerojê çareserkirinek siyasî li ser biryara 2254 bê kirin li ser destê ENKSê be. Demek wê çaxê rêveberiya xweser wê yanî belkî li herêmê bimîne lê belê wê şansê mezin ji ENKSê re be. Tiştê gotin bê ji tiştekî gelekî balkêş ez em hemî Kurdên Rojava dibêjin. Heger eneke rêveberiya xweser destê xwe bikişîne ji alî PKK'ê ve yani bimîne ecindawî bimîne ji bo Kurdê Rojava wekî dî jî bi alîkariya ENKSê bibin yek deng ji bo Kurdên Rojava wê tiştekî gelekî balkêş qezenc bikin. Hewldanên çêbûn ser destê Başûrê Kurdistana Başûr, ser destê Kek Mesûd, mesela peymana Hewlêrê yek û Duhok yek û Duhok û du. Ev tiştekî gelekî balkêş bû bi rastî bo ew peyman heta îro ro berdewam bana û çêbibûna li ser xakê pêk bihatana wê tiştekî gelekî balkêş ji bo Kurda çêbibûna ew êrîşên Tirkiye îro ro ku dihatin kirin ser Rojavayê Kurdistanê wê nebûna îro ro wê heta Amerîka wê çavekî mezin ne wek û tu eskerekî tu ji vir kar dike bi qabilî pera îro ro ji Esedê wa dibêjin ji Esedê wa dibêjin tu eskerekî tem tu wek hêsbar ez pera didim te tu şer dikî vê bane ji bo tu dijî DAIŞ derkeve tu dijî cindê li herêmê derkeve. Yani wê çaxê nêrîn gelekî bihatan girtin û em hêvîdar in pêşerojê de wek min got rêveberiya xweser destê xwe bikişîne ji alî PKK'ê ve an jî PKK tune bikin wir wekî din jî destê xwe bide ENKS'ê karibin her du bi hev re tiştekî baş ji bo Kurdên Rojava û ji bo pêşeroja me ava bikin. Belê. Belê gelekî spas. Lê ez ê werim ser pirsa Kasî Yusuf. Ez ê wî pirsî bikim. Yani em dizanin demekî di wextê Saddam da Filistînî li Iraq bûn û Filistînî li Iraq li bi Saddam re şerê Kurda dikirin. Yani anîbûn li wê biçî kiribûn Filistîniyan. Îca niha Kasî dipirse û ditirse jî. Yani ditirse ji bo wê dipirse gelo sibê roj ku va xelkê Xezzayê derdixin bînin werin ew ciyê ku niha xala me pênca daye em ê behsa wî bikin lê ez dixwazim hema her du xala bixime yek ji ber ku wextê xwe jî em dikar dixwazim hinekî jê îstîfade bikim. Ku ku bînin werin va ji xwe fîrmayên ew ê çi ye navê ê Filistînî li Efrînê xaniya ava dikin, ciya çê dikin û ereba dixinê. Hazir xelkê Xeza jî hene li wê riheta di bin ewkê Tirkiyê de ye jî. Ji birêz ji Ebdullah dipirsim ku bînin werin li wê bicî bikin. Hûn wek ENKS hûn di nav opozisyonê de û her wiha opozisyon jî bi Tirkiyê re peywendî wî gelek e û di nav dewletî de jî. Hûn ê çi bikin? Hûn ê çi bêjin? Tiştek wiha mimkûn e? Eger mimkûn be hûn ê çi bikin? Niha te gomê her du te gomê her du nuqta bikin yek. Li cem opozisyonê li cem îtîlafê tiştek navê wê guhertina demografî tune. Tiştê ew li ser maseyê gava danûstendinê dikin, ew tiştekî qedexeyê, memnûe, çênabe bi tu rengî. Bes jiyan wisa nabêje, jiyan em dibînin ku ana ereb çi jî kirine wê, xaniya çê dikin û nizam çi dikin filan dikin belê. Ez ê li te vegerînim. Zanyariyê te ez nizanim bê ji kû de ne tê û yan cenabê te û xêrî te ez dixwazim eger zanyariyê xurt hebin Te divê li ser xas be, te divê wekî dij mir bişî, ji ber vê ez dişopînim. Tiştê ku li Cerablisê û li Babê û li Efrînê dibi yek e. Tiştekî taybet derbarî Kurda tune yê heya ku em bêjin wek wextê gi nîzam hîzama erebî li ser erda Kurda tenê dikir wê çaxê me digot mistemarat. Eger tiştek li ser erda Kurda tenê bibe Jixwe em ê wê çaxê bêjin mistemarat û ne tenê em ê ji îtîlafê derkevin, em ê yanî bibin dijminê wê. Bê çilo em dijminê rejîmê bûn. Û wek wek Encûmena Niştimanî Kurdî ku projeya me Kurdî yê bê tirs û bê fedî di navê me partiyê me de ne û di her devera me de ye û bi zimanê Kurdî em dinivîsînin û em qebûl nakin. Yanî Hafiz Esed dixwest hema bes em navê Kurdî ji navê partiyê xwe rakin wê me têxe Cebha Wetenî Teqedumî de me qebûl nedikirin. Mamoste zanin yanî. Te nas kir fe tiştekî wiha tune yê û ez spasiya wan xorta wan kesa dikim ê ku heya wê derecê ditirsin û heya wê derecê lê miqaten û xîrê heye lê tiştekî wiha tune û hebe em qebûl nakin ez vê ji te re dibêjim hema bi kurtî. Belê. Birêz doktor li ser vî mijarî cenabê te tiştekî dikare bêje yanî Tirkiye Tirkiye va em dibînin Efrînê 60% 70 xelqên Kurd ji Efrînê derxist koç kirin nîvê nîvê Ewropa nîvê Ewropa niha bûne Efrînî. Hema hema li vir li ciyê ku ez lê dijîm. Guhaztina demografî wextê ku tê kirin Belê. yê dagirkar daîmen bi zanebûnekê tê. Nayê wilo mubaşir nayê bi rozê Kurda derxim û Ereba xwe me dewsa wa da. Nexêr. Heta wextê guhertina demografî li hundirûyê Rojavayê Kurdistanê çi wextê li Rojhilatî Furatê çêkirin bin seha mustemaratê Xemriya de û bin berî wêna Hîzam Arabî û berî wêna Mezara Dewlê hertim jikê propagandek li pêşiya wê dikir ji bonî yani pêşketina dewletê digo wê dewlet pêşkevî ne digo wela ez dijî miletê Kurd im. Li Efrînê nefsa wê ye wextê ku ew mustemarat têne avakirin çi li Babê bê çi Cerabis bê ev tima mintiqa Kurdî ya ev di dîrokî de berî niha demografiyayê hatiye guhertin. Yani wextê ku cara hineka hat heta ji mixabin ji hinek ji partiyê me jî dest pê kirin ku herêma Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê sê parçe ne. Parçekî Cezîrê, parçekê Kobanê û parçekê Efrînê sê parçeyê cografî. Ew heta we jî xweşik dîrok nexwend weke adetê. Dîroka miletê Kurd guhertina demografiya Kurdî ku salî tê kirin nehate xwendin. Yani kendî hêza Erebî, eşîrê Erebî kendî hatine mintiqê. Cara ewil yek emîn ku Furat derbas kirina sala 1921 22 ye. Cara ewil ji mintiqa Hail derketina sala 1909 1909 ya ji mintiqa Hail derketina piştî şoreşa Hail dijê Al Saud. Aslan mintiqa Ereba Ereb neketine şimalê yani şimalê Furatê de illa piştî sala 1920 cara ewil dewleta ewil afwan mixaniye ewil hatiye avakirin mintiqa Xabûrê de sala 1936 ye Fransiya ava kir û de ji bo go yê berlemaniyê Sûrî yê Ereb deynê bêwela el-mutahat el-hadar yani berlemanî hadar ew xwe nîv hadar hesêb dikir û cibûrî bûn. Ala kul nakime vê dîrokê de qezan vegerim û di guhertina demografî wextê ku Tirkiye pê dirabê hundirûya Efrînê de bi taybet bi planekî dirabê bi uslûbekî dirabê ji bo navdewletî alem rexna lê neke Encûmenî Niştimanî Ewlehî Netewê Yekbûyî newên dijê wê nesekin û tu bi şeklekî rasenî tu dijî miletê Kurd re bê te demografiya Kurdî guhertiye. Di bingeha xwe de îro Efrîn weke ku te da xuya kirin. Çima qey ji bê hemdî xwe Efrîn ji 99 persentî hatiye bû 4 persent. Bi taybet plan hene plan jî planê zekî ne. Bes mesela eno wala Filistîniya bênin ez xwe belkî ne dibo behewriyê dim ku karibin bênin ez behwer dikim wextê ku bênin heta opozisyona Sûrî ew miletê Sûriyê ku ji Hemsê û Hemayê wana û niha li mintiqa Efrînê têne bicihkirin di wa gundê ku Kuwêt ava kiriye yê Qeterî ava dikin wa gundê ku ava kirine ez behwer dikim Filistîniya bixê opozisyona Sûrî bi xwe wê qebûl neke. Wê bê haleke netewî navbela di dewleta de. Taban ev na îde dewlet jî wê qebûl nekin. Bes guhertina demografî dimeşê çi di Efrînê de bê, çi Cerablus de bê, çi di Babê de bê, di Menbej de bê, Serêkaniyê de, Girê Spî de bê. Û heta ez xwe dikarim bêjim û Rojavayê Rojhilatî Kurdistanê bi xwe jî kê demografiya Kurdî hatiye guhertin, planek em direkt bê wala direkt bê hatiye guhertin. Mixabin li vê dê rêveberiya xwestir jî kê şaşbûneke gelekî mezin kir di va projeyê ku kirin ku hêj ev demografiya Kurdî yanî bê çav jê bê girtin dibin ta li umo demokratî. Rast e belkî canê ra çi me encûmenên niştimanî Kurdî bê çi rêveberiya xwestir bê belkî bêhtir hêza wa qeweta wa bêhtir lê ez dibêjim wextê ku û hinek têkilî heyfîman hebana. Karî bûn fişarê birine ser dewleta ku rê pêşiya Tirkiyê bigirin vê demografiya bisekinînin. Yani vê guhertinayê demografî. Vê nakokiya navbera wan de hiştiye ku dengê wan di nav yani û dengê wan ne xurt bê û guhart Tirkiye û opozisyona Sûrî bi şeklekî direkt xweşik. Vê guhertinê dikin weke ku dixwazin yani. Taban guhertina demografî adeten ne di rojeke di dûra de tê. Gelek cara guhertinê demografî 10 sala, 15 sala, 50 salî jî ketwe. Îro teqrîba 10 sala ye di meyzênê piştgirêka miletê Kurd yani afwan demografiya miletê Kurd di herema xwe de maye 40 50 salî di cihekî gelekî baş de. Di hina de maye 20 salî. Weke ku berî niha Ereb timam bêje Ezaz û Cerablus û Bab ev ne Kurdî ne. Demeke ku Kurdî bûn hate guhertin, demografiyayê hate guhertin sed salî îro em bêjin wela ne Kurdî ye. Suba sed salî dî vêje bêjin wela Efrînî ne Kurdî. Û Tirkiye Qatar yek ji we sereke ye ku piştayê Tirkiyê bi taybet vê demografiyê gelekî wan û xweş dimeşîne. Kek Mirza, Kek Mirza gotinek me heye ji kerema te tê. Spas gelek. Xweya gelek hevalê Apoçiya li vir hene dibêjin ele kesê ew guhertina demografiya Gul Efrînê çêbûyî ew sebeb in. Ez karim vê jî li hemberî wê bînim bînim bîra wa. Îro li herêma me ya Cezîrê zêdî 2 milyon kes Ereb yani evê Erebê hatin me şext kirin ji Hewsê ji Hemayê ji Idlibê ji Reqayê kode hatin ketin hêr de rêveberiya xwe ser îşê xwe ji wan ayîn dibêna birayê min biraderê min. Wekî dî berpirsekî we hat Oslo got bu ew 3 milyon 4 milyon kesê Sûrî gol Tirkiye henin îro ro em wek rêveberiya xweser em kar hemika hembêz bikin. Demek indirekt demografiya Kurda li herêmên Kurdî diguherin û bi qesd û bi qabilî pera. Lê belê ene kesê mecbûr feqî yanî tiştek dest me bernake wexta dewletek wek Tirkiye û pozisyona şekdar bêjin wela bela ev Erebên Sûriyê me şex hinek ji wa hêz Tirkiye werin têkin Efrînê de. Yani ew hewldan tune cem wa ku karibin bersiva xwe bidin. Lê belê rêveberiya xweser bi rengekî qet dibêje kerim kin Erebên Erebên Sûriyê hundirê hundirê Sûriyê ji dervî Sûriyê werin herêma me bi cî bibin. Ev ne di guhertina demografiyê. Bersiva min ji va kesê gotî biçin bi rengekî kirê jî dûrisîn. Belê fermo Belê ez hema madem tu di ewkê day di ekranê de ez te bipirsim Tirkiye demekî dirêj xebitî ku sînorekî ji kevira û ji dara û ji têla û nizam çi dayna navbera Rojavayê Kurdistanê û navbera Bakur bêje hema nêzîkî 900 kîlometre ew ê çê bike lê van demê hay dawiyê dev jî hatiye birîn ya jî tu behsekî lê tune gihîşte ku heta ku çiye ew ê dewam bike dewam neke Ama ez vêya ji te bipirsim paşê derbasî wî alî ji ber ku wextê me nema ez hinekî ecele Belê, belê gelekî spas ji bo pirsa te. Na bêguman ew dîwarê ku dibêjin berî demekê berî sê çar roja gotin ku ew dîwar me hat avakirin. Dibêjin ez bes bi hejmar ji te bêjim 840 kîlometr ew dîwar hatiye avakirin ji eslê 911 kîlometr. Ji eslê 911 kîlometr 837 kîlometre hatiye avakirin bi çimînto û bi têla. Yani 80 kîlometre maye. A eyn teqrîben wa. Ew çi dibêjin dixin ber çavê xwe ji bo çi mesela ew du tişt hene yani eger tiştekî pozitîf heye mesela vî dîwarî wexta vî dîwarî çê dike Tirk demek ew mentalîteta wê ku împaratoriya Osmanî vegerîn berfireh bike ew namîne. Beçexê ew dîwar heye. Mesela negatif eger em bêjin ya jî ya jî mamoste wî 80 kîlometre hiştiye ku li Efrînê bimîne. Bêguman ew bimîne ew mesela dine. Mesela yani nebaşbûna wê çiye ew em bêjin perçên Kurdistanê cuda dike gelektir. Yani îro wek fikir wek hizir em bêjin Kurdistan yek Kurdistana Başûr ya Bakur ya Rojava wexta dîwar di nav dera wa çêbibin ew yani ew hizrê stratejiyekê pêşerojê me zehmettir dibe. Lê belê Tirkiye çi dixe ber çavê xwe dibê me dîwara hatiye vekirin ji bo parastina sînorê xwe yek û ji bo ku teror jî neyê bi alî me ve gelektir. Ew dibêjin dibîne yani rêveberiya xweser an jî HSD an jî YPK wa dibînin teror ew neyên aliyê wa ve. A, a nuqta herî giring jî dibêje dibê gelek kes hîn jî meçex dibin ji aliyê Sûriyê ve tên Tirkiye. Yani ew dibêjin koçbûna ne sistemkirî ve em wê rê wê riyê jî li ber wa digirin û heta hejmara tînin dibê sala çûyî 1183 hezar kes ji Sûriyê bireviyana Tirkiye ewa sekinandiye û dibêjin 10,000 ji wan girtin xistin hepsa de. 500 ji wan teror in. Yani belkî hevalê PKK ew jî direvan dixwestin birevin Tirkiye paşê birevin Ewropa ew girtin li wir. Ve vî rengî yani ew dîwar hatiye avakirin û ew dîwar tiştek stratejîk li cem Tirka li hemberî Rojavayê Kurdistanê. Belê gelekî spas ez ê biçim ba birêz Evdila ez vî pirsî jê pirsim lê em dizanin ku gelek dîwar di navbera xelqa de di navbera sînorên heman welata wek Almanya ku bibû du beş dîwarekî çêkir piştê 50 salî piştê 40 50 salî carek din ew xelk wî dîwarî bi destê xwe anî xwarê dîwarên ku Tirkiye çêdike dê tu tu ew kek wî bibe di pêşerojê de bandorek wî giran bibe ya jî tê wî maneyê ku wek birêz Ebdulbaqî got ku hedefa Tirkiye ya jî armanca Tirkiye ew nîne ku biçe Rojavayê Kurdistanê dagir bike wek ku dibêjin Tirkiye dixwaze Efrînê dagir bike û li wê bimîne û Beşar Esad jî ji wê tirse dibêje pêşî bira ji wê derkeve paşê em bi hev re xeber de. Dê dê ev dîwar çawa be? Dengê te kêm e. Deng tune. Dengolo. Ha tamam ana tê. Ez dibêjim gava ku projeyek Tirkî hebe dê Kurdistana Sûrî dagîr bike ji xwe Kurdê Sûrî divê wê ji xwe re dijmin bibîne yanî. Lê ez bêjim gava ku 20 30 milyon Kurd li Tirkiyê ez nabînim ku yanî wa ji erdê wa derdixîne û hinka dij deverek ditîne û ew dike. Yanî îro proja Kurdê Sûrî kê mafê xwe bistîne wek dijminekî xesmekî ji xwe re rejîma Sûrî dibîne. Îro ev israra zêde ku dijminekî dî ji Kurdê Sûrî re peyda bibe û îca doza Kurdî Sûrî tev doza Kurdî Tirkî bibe û têkeve stê enekesê ya têkeve stê Kurdê Sûrî de ez bînim tiştekî gelekî giran e yanî. Eger bi rastî Tirkî ev dewleta di NATO de berê xwe bidê û Kurdistana Sûrî dagîr bike ya Efrînê ez dibêjim di vê merheleyê de em nikarin. Tenê em karin îlam bikin bû dijminê me. Em nema di tehalufatê ge ew alîkariyê pêr dike di îtîlaf û ad û adê de bimînin yanî. Ev bi rastî ji 2011 de gava ku em me wek Encumena Niştimanî Kurdî me got em ê hevkariyê bikin bi hev re em wek miletê Sûrî tev de û vê şoreşê bi ser xînin wê çaxê me dî hîn tiştek nebûbû 2011 bû Me nerî PYD rahiştin lafêtê xwe û Erdogan û kom yeqtulûna. Te nas kir. Demek projak di heye ku tu dijayîtiya rejîma Sûrî di serê wan de tune. Tenê xwe dibînin wek opozisyonekî Tirkî. Ew li ser me jî ferz bibe na. Em îro opozisyona rejîma Sûrî ne. Em qebûl nakin bi ti rengî ji renga gi guhertinê demografî li Efrînê, li Kobanê, li Serê Kaniyê çêbibin. Lê ez dibêjim tiştê ku li hemû bajarê Sûrî çêdibe, wilo li ê Kurda jî çêdibe. Gava ku em ji me re Îro hevalê me hene, îro mekatibê Encûmena Niştimanî Kurdî di Efrînê de hene. Gava ku ji me re bibêjin xanî û tebaqe û çê dibin li ser erda Efrînê yan li deverê di ji xwe wê çaxê divê em helwesta xwe bidin xuyakirin û binivîsînin û ji xelkê re bidin nasîn. Ez dizanim wek yekî got çûyî Babê û çûyî Ezazê û çûyî derê di ew konê penabera gi Qeter û ewê alîkariyê pêr dikir di bin xanînî 40 metro yek qat eynî wana li gor gi hevalê me li Efrînê ji me re dibêjin eynî wa Bi wê wetîrê li Efrînê jî çêdibe. Gava ku em bibihîzin ku bi rengekî taybet wek tethîreke erqiyê ji xwe divê bi kêmanî em binivîsînin û em îdane bikin. Dîwarê di navbera Sûrî û Tirkî de gi çêdibe, îro Tirkî yeşkere dibêje, dibê li hundirê Sûrî pkk heye, hinekê de hene, navê wan li ser rîsta terorê ye, yanî em û wan dijminê hev in, dîwarê xwe ava dike yanî. Û wek we kerem kir bê çilo di navbera Almanya de û her du beşê Almanya de û îro di navbera Amerîka û carna Meksîkê de jî heye, ez dibînim hemî dîwarê li dinyayê dîwarnî demikî ne, tev li dîwarê Îsraîl jî. Ez nabînim ti dîwarê wê mayinde di navbera dewleta de bimîne. Belê gelekî spas lê dixwazim tiştekî bînim bîra cenabê te ku Tirkiye sirf di nav sê salî de 7 milyon Kurd ji Kurdistanê da koçkirin gunda vala kir, bajara vala kir û hemî berê wan da bajarên Tirkiye, metropolê Tirkiye li wê ma anha anha nifûsa Bakurê Kurdistanê nêvî zêdetir. Ji ber wî ew kî li li metropolên Tirkiyê ne dibe em viya ji bîr nekin. Belê dixtor bi bi kurtî cenabê te ji bo ji bo van plana çi dibêje? Bi rastî Tirkiye dê dê hema wisa Rojavayê Kurdistanê teslîmê Kurda bike û ji wê derkeve. Yanî bêjin teslîmê enekesê bike û ji wê derkeve. Tiştek wisa mimkûn e? Na, ne bawer mezîne kak. Mixabin helwesta ENKSê Encamê Nîştimanê Kurdî gelekî zeîf e li gor problema Kurdî û li gor tiştê ku jê tê xwestin. Mixabin çi di warê guhertina demografî de heta niha bengavê na rast e heye bes nakeve wê wetayê wê mistewayê de ku karibê yanî em bêjin wela evina bi rastî vê pirsgirêkê xweşik dê pêşkêş kirin. Ev cihê mixabiniyê ye teban ez ji encamê îctimalê kurdî dixwazim eleqel di warê teorî de di warê têkiliyê bi îtîlafê re gerek banga wê na gelekî bi hal û xurtir be. Di warê guhertina demografî de weke gote da xuya kirin 4500 gundê Rojavayê yani Bakurê Kurdistanê hate wêrankirin û xeyrî yî bi hezara ku îro heta gihaya vê dereceya ku îro dibêjin bê Stenbol bajarekî kurdî ye. Ji ku dê timam hatin. Demografiya ku di Kurdistan di Rojava di Bakurê Kurdistanê de hatiye kirin ne ji niha ve dest pê kiriye. Hê ji zemanê Salatîna ve dest pê kiriye. Îro partiyê Tirkî yanî çi Erdogan yê berî Erdogan bi şêwek îdî bi uslûbekî bêhtir hedarî dest pê kirin di warê guhertina ziman de di warê kultura kurdî de bi warê wêrankirin di warê ku hemû kesê ku serdest wê bin yanî ew kultura kurd tirkî ser bê ev gelekî jî ne kêmtir e ji guhertina demografî yanî ji ber ku guhertina demografî guhertina xwe li Efrînê jî wilo tê kirin îro Tirkiye yanî yanî giran hêza xwe diberdê ser opozisyona miletê Tirk, opozisyona efwan ya Erebî û û hêza Erebî ji wê re ne zehmet e wextê ku Ereb bin li wê derê. Ew Erebê ku nêzîkî wê bin. Yanî bi Efrînê û dora Efrînê û Serêkaniyê bike weke Qubrisa şemalî roj roj bakur. Nefsa wê ne ew jê tê xwestin. Ne xema wê ye wela meselen Ereb îro îdarekê bikin, rêveberîkê bikin, ser bikin bes ew baş e ku ew ne bi kê ve girêdayî ye bi Tirkiyê ve girêdayî ne. Cihê mixabiniyê di vir de inu wextê ku hêza Kurd bi temamî lê namêzêne Tirkiya weke dagirkarek. Rast e Efrîn berî niha ji kê dibin dibin dagirkarê rejîma Era Sûrî de bû. Îro ji dagirkarekî ketiye bû du dagirkara. Hem opozisyona Sûrî weke dagirkarek û hem Tirkî jî dagirkarek. Ji du aliya ve yanî. Ev na gerek em ho çavê xwe jê negirê. Rast e siyaset heye em ho siyasetê bike, têkiliya bi dewleta re bike, bi Tirkî re, bi yêdî re, bi çi siyasetê diplomasî siyasî ho bike. Bes ti cara em ho vê şikê nedê yani neveşêrê. Vê rastiya ha ho nedê ji ber çavê miletê xwe aha wela Tirkî tedariyê nake. Tirkiye wela teamulê bi miletê Kurd re dike bi çi bî Ereb re jî dike. Na na ne cihê xwe de û ne rast e yani. Em cihê xwe de ye. Ji tevgera Kurdî nayê xwestin vê ştegaliyê bêjê. Bilaks gerek bidê xuya kirin ji welatê xwe re çiqa dakir kariya yekê. Ez qusûrê me gire ştegalî belkî ne cihê xwe de bê berî Na ne wextê me kurt maya ji bo wî ez ketime tengasiyê belê. Xaricê pirsa te bêjim. Xelîl Qadir got ku ma hûn nûçê xwe vê şirovekirina xwe ji ku dê tênin? Mesdera wa nûçe wa ji ku dê ya? Fenanê me hêja taban. Cihê rêz û îhtîramê ku ne ew ba ne taban bersivayî nedida. Bi rastî ev axiftinê ku min dikin ne bes ji cem xwe em şirove dikin. Mesela weke ez, ez ê ji cem xwe bêjim. Ewelen ez sê zimana, çar zimana bi rastî ez nûçe dixwînim, gotara dixwînim, li şirovekirinê siyasî şirovekerî siyasî dixwînim. Ez li îzahatê televîzyonê gotarê Rûsî dixwînim û dimizênim, yê Îngilîzî xweşik dimizênim, ev di warê teorî de, yê Erebî û yê Kurmancî. Ev di warê teorî de. Di warê şirovekirina de ez dîrasata geleka dimeyzênim, dîrasatê ku hate kirin ser mantiqê. Ya di warê gelek têkiliyê kesayetî de, gelek cara têkiliyê me bi siyasetmedarê Amerîkî re hene, îro bi hewariya meyzandina me di stratejîya di mantiqê de ser va bingeha û hinek nûçe dî hene hin yanî çavkaniyê dî jî hene ku em îhtîmalê lê dikin heta vê şiroveta xwe ez dideynim. Gelek caran nûçen hene ez naxwazim bikeme dîtêlê wê de li nû dikevê warê nû tesrîb esrar. Em naxwazim bikevin wê cihê. Kak Abdulqadir yani Kak Xelîl bi rastî nebo in wela em li Erebiyê û li Cezîrê Hisên û heta ştegalîya xwe ser dinivîsênim. Na. Nûçe gelekî feratir em ser disekinin û heta em dibêjin. Belê gelekî spas doktor. Bêjim vê Kak Xelîl yani. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bêjî deqekî. Belê wala û xalek me hebû ser Gêr Peterson. Gêr Peterson dema ku pê re nagihîjin sê deqê me maye. Ew bi kurtî ez ê bêjim. Ew dibînî yanî ev şerê ku di navbera Îsraîl û Hemasê çê dibe bandora mezin li Sûrî dike. Ji ber vî hawî dibêje wek signalekê dide Gêr Peterson Dibe ev grûpatên desthilatek em bêje rêveberiya xweser an jî ev hêzên çekdar yê ereban an jî rejîm her yek îro ro li berjewendiyê xwe tenê digere li berjewendiya milletê Sûrî nagere. Ji ber vî hawî dewlet bala dewletên mezin dikişîne dibêje milletê Sûrî yê bêneçar ew te'da herî mezin zor lê tê. Ji ber vê guh bidênê. Dixwestin di vê civîna dawî ya ku rûniştibûn di nav dewletên navnetewî de bala bala wa teva kişand ku millet ku millet ê herî ku zirara mezin dikişînin di Sûriyê ew in ne ew kesên desthilatdar yê ku bes ew grûpa xwe tenê fêdeyekê fêdeyekê ji vê welatî dibînin. Belê mamoste gelek spas. Birêz Abdulbaqî gotina xwe yê dawiyê bi bi qasê Abdullah Abdullah. Belê Abdullah. Ha, spas. Wala Deng çû. Deng çû. Ez dibêjim em wek Kurdê Kurdistana Sûriyê deng çêbû. Xwedê dengê te nayê mamoste. Ha. Deng ana wilo? Hinkî Belê kerem ke. Hinkî wilo bilivîne û mayka xwe ji maykê. Ez dibêjim dengê min tê we? Deng nayê wala. Xirab bin. Deng tê. Deng ana wilo tê. Tamam, ana tamam, belê. Tamam, tamam. Ez dibêjim em wek Kurdê Kurdistana Sûriyê ew gelek xeyarat li pêşiya me tune ne. Yani îro em zanin ku hikûmet ji xwe mejiyê wê ji xwe mejiyekî şovînî ye. Û ev ê ku navê wê opozisyonî jî ji xwe mejiyê wê yan dînî îslamî ye yan jî ew jî li ser destê evan şovîniya hatine xwedîkirin yanî. Gelek xelkê me xaseten ev ê ku li Ewropa dibînin inu binpêkirin heye û ew heye em zanin yanî binpêkirin li Efrînê heye û li Adê heye û xelk tên girtin û xelk tên ew kirin lê gelo ti ti bijardeyên di gava ku pêşiya me hebin gava em bêjin em nikarin opozisyonê bimeşin û ji xwe berê rejîmê jî pêl me kiriye û em yanî nabe divê em siyasetê bikin lê em li hevdû guhdarî bikin û ev li vir şaşe ev ne şaşe dîsa ez dibêjim ez dibêjim li gor zanyariyê ku li cem me ev xaniyê tên avakirin ev cemiyê Kuwêtî û Qeterî li seransera bajara tê avakirin. Gava ku xelkê me bibêjin rêjeya wê li Efrînê bêtir e em ê qebûl nekin. Û mekatibê me li wir hene hîn ew teqarîrê wilo ji me re nehatine gava ku ji me re bên ji xwe em ê bi mêranî bêjin em qebûl nakin ji ber ku îtîlaf û opozîsyon hemê yanî rêkeftiyê li ser dijayetiya guhertina demografî lê îro bi rengekî demikî yê em nikarin bêjin wê deh mal li Efrînê divê zêde nebin divê xelk li şer bimînin û bera xelk hema giş li Babê û Cerablisê bin ez vê dibêjim tiştekî din ez nabêjim. Gelek gelekî spas ji bo cenabê te jî û ji bo Doktor Mehmûd jî û her wiha hevkarê min Ebdulbaqî Husênî jî û spas ji bo ew mêvanên ya jî temaşevanê me ku eva du saet in bi me re ne gudariya me dikin ê ku pirsa gotine ê ku pirsa dikin ji bo hemiya gelek spas û her wiha ji bo Newroz ku li pişt perdê eva du saet e qehra me dikişîne spas ji bo we hemiya carekî din hêvî dikim em hev bibînin û ez dibêjim heta bernamekî din em tev bi hev re û hûn jî tev bi hev re bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Şev baş gelekî bi xêr şev baş.